Aşıkı udanayı tobe zaman. Kesne kurdun verin, kesne kurdun verin, kurdu jindibin. Jindibe fetakeli ala kurdan. Jindibe fetakeli ala kurdan. Hem kurdin rengi zoru şoreşi. Sevdikin günadiyan medalişan. Sevdikin günadiyan medalişan. Kesne kurdun verin, kesne kurdun verin, kurdu jindibin. Jindibe fetakeli ala kurdan. Jindibe fetakeli ala kurdan. Hem kurdin Meryau keymitrebin Din iman paliman her içtiman. Din iman paliman kurdu Kurdistan. Kesneli kurdinleri, kesneli kurdinleri Kurd jindirin. Jindiri fetakeli ala kurdan. Jindiri fetakeli ala kurdan. Lavi kurd ra Kuye serfi ve şiran. Babı neşindekin taci cihan. Babı neşindekin taci cihan. Kesne kurdun verin, kesne kurdun verin, kurd jindirin. Jindiri fetakeli ala kurdan. Jindiri fetakeli ala kurdan. Kurduyum hep hazır amadene. Can fedane can feda, her can feda. Can fedane can feda, her can feda. Temaşevan hêja êvar baş, êvar baş û roja rojnamegeriya Kurdî li we teva pîroz be. Sê mêvanên min ê ezîz henin. Ez ê we bînin ser ekranê û paş re em ê gengeşa xwe bikin. Destpêkê Doktor Welat Mihemed, tu bi xêr hatî Doktor. Zor spas mamoste. Hevala me Mariya Abbas, tu jî bi xêr hatî. Spas, serçava. û hevalê me Zekeriya Dado, tu jî ez benî bi xêr hatî. Gelek spas ya Abdullah. Xêrî pişewa. Belê, spas bo her sîka bi rastî teknîkek wilo bi mir çêbû, ya min dixwest ez xelekê parve bikim. Lê mixabin nizanim îro wek kek Zekeriya jî got gelek tiştên taybet bi Facebook re çêbûye, bi YouTube re çêbûye. Ji ber vê belkî em nikaribin gelkî parve bikin. Ez hêvîdarim hevalê me yê got me çopînin di yekîtiya me ya giştiya nivîskar rojnamevanan ew parve bikin vê xelekê wê tiştekî gelekî hêja be, wê baş be. Wekî dijî em hevalê me her dukê dijî ka gerek em hemî li ser ekranê bin. Na ew ê çaxê hevalê me êdî çû. Me got îro hinek şaşî çêbûnin, ez hêvîdarim baş derbaz bibe. Ez ê hewldanê bidim ku baş derbaz bibe. Yani gazin ji min nabe. Na, na, işte nabe. Em xwediyê meselê. De baş temaşevanên hêja, gerek temaşevanê me hêdî hêdî werin. Em hêvîdarin ku hêdî hêdî bên. Hûn jî karin xelekê parve bikin, ez karim rabit ji wer bişînim. Hîn hevalê me gelek hazir nebûnin. Ez karim ji wer vê xelekê rabit bişînim li ser mobaylê we. Ez karim cem xwe jî parve bikim. Ez heta ku hinek hevalê me derbas bin. Ji ber xelkê me hindikê hên hindin. Ana gerek çêbû, ana çêbûye, tamam, ana çêbû. Ez hinekî parve bikim, û ji wer jî bişînim ser mobaylê we, hûn jî karin deynin ser rûpelê xwe yê Facebookê. Baş e? Ez ji wer bişînim yeko yeko. Zekeriya ser bişînim, belkî te ji me re parve bike, mişter ser WhatsAppê şand. Tamam. Erê, ez ê ana ji Mariya jê bişînim. Eger dikaribe deyn ser sefha xwe gelekî baş be, berê em dest pê bikin. Îro işkalî ku heye em karin vê ji dêhn wa min danî. Tabiûne. Ticarê wilo mer çênebûyî dê baş e ala kulin dîsa jî wê baş derbas be. Ya min jî çûyî ser kula îro me hemû tiştê xwe nû kirine û dabtêra kirinin. Ji ber vî hevî hemû tişt nû. Mesela deyim ser vê sefha giştî jî. Me bişopînin. Baş e. Sefha dijî ma zêdeynim ser û wê çaxê em jî em ê dest pê bikin. Ser çend rûpelê nê Kurdistanî jî belav bikim. Ama şolê du deqa hevalê me hêdî hêdî derbas dibin. Pejmûrî jî mamoste. Welat ez anişter bişînim. Ez karim ser sefha xwe ji te muşareke bikim ez bawerim. Heh, wilo baş. Belê gelî camêra ma şolê deqa kêdî em ê dest pê bikin. Îroj kalîk di Facebookê çêbûye. Em ê ana dên ser rûpela xwe jî. Baş e, em ê ana doktor jî muşareke bikin. Wala doktor li babo navê te nexuyayî. Ya rabit ji min re bişî mamoste ez ê ez ê bincam. Belê. Ne baş e ez ana vê jî qeyd bikim. Tamam lagiram. Baş wa hevala me Fatma jî silavekê germ ji wir çîne. Gelek spas. Ji Kurdistanê ye dibêje êvar baş roja rojnama Kurdî li we pîroz be silav û rêz silav û rêz bo te jî Fatma. Em hêvîdar in rewşa te baş be. Îro ji kalî kinkî ketî Facebook de ez parve dikim xelekê û paş re em ê ana hema şolê deqa kêdî em ê dest pê bikin. Doktor Welat Kanî tu. Tamam ez ê başta nişan doktorê hêja. Gelek spas. Baş em ê ana hêja dest bi xeleka xwe bikin. Grûpe. Bibûrîn gelî camêra ev cara yekê û li mer çê dibe hin cara wek dibêjin li dirora ehkam mixabin. Baş e gelî camêra êvar baş carek di ez xêratinê bi we û bi mêvanê xwe dikim ez ê hinekî derbarî roja rojnamegeriya Kurdî wek dîrokê ez ê wek pêşgotinekê biçûk ez ê bêjim. Ez hêvîdar im ku bi dilê we be û li gor bejn û bala vê roja pîroz be. Em gelkî venagerim paş Doktor Şikarima te re bêdeng gûro cem te bê gelkî baş be. Em gelkî venagerim paş li ser dema pertûka yekemîn ya Zerdeşt Zendavista wek dîrokek Kurdî û em venagerin jî Ruqeymata wek Kek Zekeriya digot behsa Ruqeymata heger em bikin ku destpêka nivîsandina Kurdî em wê jî nakin. Lê belê em ê bên sala 1898 dema ku Mîr Miqdad Midhet Bedirxan li Qahîra rojnama Kurdî bi navê Kurdistan yekem belav kir, belav kir û navê kir Kurdistan ew jî di 22 meha Nîsanê de bû. Ji loma em Kurd li seranserî Kurdistanê wê vê rojê pîroz dikin, dikin roja rojnamegeriya Kurdî. Her wekî dî jî piştî wê di dema Osmaniya de û destpêka qirnê 19 de gelek tevgera Kurdî siyasî civakî baş li viya û gelek wê çaxê teaxê jê hebû rojnameyên Kurdî baş derketin. Ez bawerim kek Zekeriya hayê wê jî meselê gelkî heye. Lê em bên vê dema dawî piştî ku Cemhûriya Tirkî çêbû û zimanê Tirkî guhertin tîpê guhertin Latînî têbîniyek heye yanî ew dibêjin Mîr Celadet Bedirxan ji ber zimanzan bû ewî alîkariya Kemal Atatürk kir û ew tîpên Osmanlî an jî Erebî Farisî yê ku bi zimanê Osmanlî dihat nivîsandin Mîr Celadet alîkariya Atatürk Kemal Atatürk kir û ew tîpê wê kirin Latînî. Piştî wê Kemal Atatürk soz dabûn Kurda ku ew jî bibin beşek an jî ev komara nû ya taze di Cumhuriya Tirkî bibe ji bo Kurda û Tirka lê mixabin li wa zîvirî û tiştek nedawa û gelek ji wa girtin û gelek ji wa jî tarawgeh bûn wek ku hûn dizanin dîroka Kurdî gelek mîrên Bedirxaniyan hatin Sûriya hatin bajarê Şamê wekî dî jî têkiliya wa bi bajarên Rojavayê Kurdistanê hebû. Li Şamê Mîr Celadet hewldan da ku kovara Hewarê derxe û piştre ronahî derxist. Birayê wî jî Doktor Kamîran Bedirxan li Beyrûdê roja nû derxist û sêr derxist. Ew çar kovar eger em bêjin an rojname bûn wek sîmbolek ji bo Kurdê me yê Rojava bû, bû seranserê hemî Kurdistanê. Lê ji bo Kurdê Rojava taybetî ku bû bi bingeh ji me re wek roj, wek rojek yanî wek jêderek ji bo Kurda di derbarê çapemeniya Kurdî. Piştî wê gelek zanyariyê zanyarên me yê Kurd yanî yê ku em bêjin heta xelkê me yê Bakurî an jî xelkê me yê Rojavayî mijûl bûn bi vê meselê û bi zimanê Kurdî gelek edebiyat nivîsandin û gelek ji wa jî dîsa rojname derxistin û mîna me em bêjin di sala 1957 de dema ku tevgera siyasî ya Kurdî hat geşkirin Hesen Hişyar rojnamak derdixist bi navê Agahî. Paşre Seydayê Cegerxwîn kovarek derxist bi navê Gulistan. Piştre ew partiya pêşverû eger em bêjin wê tebenî kir ev kovar û heta demek baş vê dema dawî jî berdewam dikir ew kovara Seydayê Cegerxwîn ya bi navê Gulistan û gelek xelek jê derxistin. Belê. Piştre di dema notî de hinkî derfetek wiha çêbû li Kurdistana Rojava an jî li Sûriya hinek hemişek demokratî çêbû. Em wek nifşên nû wek em bêjin me hewl dan da ku em kovarên serbixwe derxin. Gelek kovarên mîna Zanîn, Gurzek Gul, Ez yek ji wa bûm yek û ev mesele îsare kir û derxist û çap kir. Kêmanî bi Gurza Gul û zanîn ez berpirsê wê bûm. Piştre Aso derket grûpek dê xorta wa ji xwe rojnama derxist an kovarek derxist. Piştre gelek kovar derketin, Buhar derket, Pirs derket, yê Erebî hinek ji wan Hîwar derket, Mewasim derket. Bi vî rengî ew geşbûna eger em bêjin roja rojnamegeriya Kurdî an jî rojnama Kurdî li Rojavayê Kurdistan geş bû û baş bi pêvî çû. Her wekî dî jî partiyên me hinek belavok derdixistin, belavokên wan gelkî lawaz bûn. Lê wexta çav li me ketin ew derfeta ha mişî demokratî me fêdek jê kirt û me çû kovarê xwe li Şamê çav dikirin. Wê demê wa jî çav li me ket û baş bû yanî hewldanek dan ku ew belavokên wa, kovarên wa ew jî bi rengekî spehî derkevin. Îro ro em bibînin ev kovarên berdewam heta îro ro çi henin? Em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya em du kovara derdixin, em du rojnama derdixin bi navê Pênûsa Nû bi beşên bi zimanê Kurdî ye, teypên Latînî. Her wekî dî jî bi zimanê Erebî navê El Qelim Cedîd heta ne jî berdewam e. Hejmarê wa giyayê zêdî sed du 120 hejmarî her yek ji wan. Kovarek heye bi navê Kurdistan ew jî cemaeta hevalê me Omer Koçerî derdixil Kurdistanê ew jî bi her du beşê xwe Kurdî û Erebî ev her du kovar teqrîben ew tenê berdewam in. Ez nizanim ku hinekî dî hebin hayê min ji wa tune be an jî hin cara derkevin hin cara radwestin lê belê ew bû. Em karin di vê munasebê de jî berî demekê hevalkî me çû rehmetê, çû dilovaniya Xwedê. Peyamnêrê me bû an jî rojnamevanê me bû di Peyv TV de Silêman Nigerro Xwedê rehma Xwedê bike. Bi rastî gelekî westiya. Em karin vê bêjin derbarî dîrokek Kurd derbarî roja rojnamegeriya Kurdî. Hevala me Fedwa Husên ew jî peyamnêrek me bû an jî rojnamevanek me bû li vir li Peyv TV kar dikir li Kurdistanê. Silav û rêz bo te Fedwa. Silavê min û mêvanê me jî hersîka ji bo te û ji bo hemî kesên ku li me temaşe dikin digel ku hejmara we kêm in lê belê ez hêvîdar im hûn parve bikin vê xelekê da ku em baş xelk lê binerin. Vayê hevala me jî Gulîstan Beşîr Resûl, Silav û rêz Gulîstan ji mer bi erebî danî mesel xêr mamosta Bûmanî we li duyufek الكرام سلام خاص للأخت ماريا وللزميل العزيز الدكتور ولات û ji min jî li kek Zekeriya jî ma Zekeriya ji eşka ereb e got ewlo silav zêde şand Gulîstan. Taban bêguman Bêgo na ez herekat dikim. Xwe yek ezîz e bi rastî ana şer binivîsîne. Li vir jî diya manî wayê Çinar Mûsa hevjîna min e. Ew jî dibê pîroz be û herdem serkeftî bin ji bo me teva. Baş gelê camêra berî ku ez dest pê bikim vay bi hejmarê kesê ku li min dinerim baş e ez ê hinekî kurtejiyana her mêvanekî bêjim. Da ku hûn wa baştir nas bikin. Doktor Welat Mihemed xelkê me yê Qamişlo ye, sala 1965 ji dayik bûye. Xwendina xwe li Qamişlo qedandî, paş li çûye Zanîngeha Şamê, li wir lîsans, diplom, macistêr û doktora xwe di warê zimanê erebî de wergirtiye ji ji zanîngeha Şamê. Wego min got wa danî wele lexil Ezîz Zekeriya Etezir hevala me Gulîstan silava ji te jî dişîne kek Zekeriya. Spas Gulîstan Tixan. Em vegerin cem Doktor Welat gelek kar kirin wek mamoste mamoste zimanê erebî di medreseyên an jî dibistanên Qamişlo, li Şamê û li Kuwêtê ders didan û her wekî dî jî bûbû mamostê kolejê koleja zimanê erebî li zanîngeha El Furat ya Hsîça û paşê jî çû kar kir li zanîngeha Selcoq li Tirkiya. Nizanim doktor li ku dikeve ew Selcoq yan li kîja wîlayetê dikeve? Konya mamoste. Li Konyayê. Konya nêzîkî Enqera. Li binya wê ye. Li binya wê belê belê bijî. Ji berhemên Doktor Welat gelek kitêb di warê tore û romanê de bi zimanê erebî nivîsandine, gelek gotarên rexneyî nivîsandinin di mijarên gelek cuda cuda û di gelek malperên kurdî û erebî de. Her wekî dî jî îro ro li pênûsa nû beşê erebî dinivîsîne û di malpera welatê me û Basnews. Ji çalakiyê wî li gelek mehrecan Ya Kurdistan jî ya kak Omar. Ya Kurdistan jî her bijî. Belê wekî dî jî gelek mehrecanên helbestê di beşdar bûye di mecalê rexneyê de yanî semînarên rexneyî. Ji 2007 û 2008 bûye endamê komîta ya rexnekirin an jî nirxandinê ya çîroka biçûk li Qamişlo û ya romana erebî li Reqqayê û her wekî dî mehrecana romanê ya yekem li Hesîçe 2010 li wir jî bûbû endam û îro ro endamê me ye endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê û ana jî li Elmanya dijî. Ev derbarê Doktor Welat bû, derbarê hevalê me Zekeriya Dado xelkê me yê Efrînê ye. Efrîna birîndar ewî jî meedek enstîtûte xwendî di warê enstîtûtek endezyarî di warê bibûrîn balafirkirinê yani qisma teyran ya ku ya ku bi lêkolînên zanistî mijûl dibe. Tek Mihemed Cuman, Doktor Mihemed Cuman, êvar baş bo te jî hêjawo. Ana kurtejiyana hevalên her ku mêvanên xwe yê ezîz em dixwînin, hêvîdar im me guhdar bikin. Kek Zekeriya endamê Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdî Yekîtî bû berê, lê belê ana kesekî serbixwe yê ji sala 2004 kesekî serbixwe yê wek rewşenbîrekî serbixwe kar dike. Her wekî dî jî berî ana mudîrê kenala Efrîn yek bû berî ana ya dîjîtal û ana û piştre jî bûbû yek ji damezrandinên komela Mala Kurd li Elmanya sala 2010. Îro ro gelekî çalak e li ser sosyal medya bi taybetî ez wî dişopînim li ser TikTokê gelek tiştên dokumentên giranbuha derbarî dîroka kurdî belav dike. Her bijî kek Zekeriya ez yek ji mucebê TikTokê te min yê got tu wilo xweşik serrast dike û tu wilo dîroka kurdî ji nivir vedijîne û tu di xelkê tu bi ev dîroka kurdî yê got ji me hatî dizîn ji alî Tirka û Fursa û Ereba ve. Ev tişt gelekî pîroz e û her bijî gerek saziyên me yê Kurd, partiyên me yê Kurd piştevaniya te bikin û karekî baş tu bike pêşerojê de. Em werin cem hevala me yê hêja Mariya Abbas, xelka me ya Tirbestiyê ye. Gelek cara Mariya ji xelkê dibêjim yê ku Tirbestiya de hûn ji Qamşon dibê na, qebûl nakim ji Qamşon em ji Tirbestiyê ne. Bê okey. Wilo gelkî bi Tirbestîbûna xwe girêdayînin, bi taybetî xelkê me yê Mala Hac. Xelka me yê Tirbestiyê ew jî bajarokekî nêzîkî Qamşo Bekiyana mezin bûye. Ji sala 2018 ew malbata xwe hatin Almanya, efan Nemsa bi cî dibin, îro li Nemsa li Austria bi cî dibin. Ev hevalekî me yê hêja ew jî silavekê li me dike. Xalid Behlewî, silav û rêz bo te jî, mesa el xêr lekum û li duyfakum li fadil, bêguman silav û rêz û şeva te jî bimîne di xweşiyê de an jî şeva te xweş. Em hêvîdar in ku tu parveke heval Xalid bi xelekê û tu ji hevalê me di ser WhatsAppê hemî ka wê ji gerek me bişopînin da ku wilo baş xelk me bişopînin. Em vegerin cem hevala xwe Maria. Maria yek ji çalakvanên jinên Kurd ye ku di warê karê sivîl de kar dikir. Her wekî dî jî karbidest bû di warê piştevaniya sêkolojî saykolojî de bo jinan li cem komîta rehakirinin yanî înqaz a navdewletî. Taban kar dikir di rojnameyên erebî de sala 2004 de. Di gelek mewaqia jî kar dikir wek Nûdem, li Qamişlo, Kurdistan, li Qamişlo û mewaqeyê erebî jî wek Resîf beriyana hatibû gotin. Mariya vê dema dawî macistêrek di rojnamegeriya Kur di rojnamegeriyê de wergirt li Parîs sala 2022. Çalakvanekî di warê jinê de wek me got beriyana û her wekî dî jî hevala me nivîskar e. Dê pirtûkên wê an jî berhevokên wê çîrokî henin. Yek jê qevdek jê lavenderê yanî hefnetu min lavender û ya 2017 derxistibû û wekî din jî berhevokek çîrokî bi navê Dara Kînya an Şeceretel Kînya ew jî sala 2022. Ez hêvîdar im min baş derbarî di heqê we de hersîka min gotibe eger tiştek kêm zêde hebe hûn karin dema ku ez pirsekê ji we bikim hûn karin ji min serrast bikin û tiştên cem we zêde hebin jî hûn wê jî bêjin. Spas spas bo we jî hevalê me hêdî hêdî pir dibin ew jî cihê şanaziyê bo me heval Ibrahîm Hemûtî jî bi xêr hatî û hevalê me li vir jî Hozan Rojava tu jî bi xêr hatî ez benî. Em ê dest pê bikin bi pirsê xwe doktor tu û hevala me hevalê me Zekeriya û hevala me Mariya. Doktor wek got bêjin rojnamegerî çav û zimanê mileta ye. Îro tu wek rewşenbîrekî Kurd tu çawa çapemeniya Kurdî, rojnamegeriya Kurdî tu dinirxîne? Gelo bi rastî rojnamegeriya Kurdî bûye çav û zimanê miletê Kurd an na? Fermo. Zor spas mamosta Abdulbaqî û silav û rêz ji bo te û ji bo karmend û tîma TV û ji bo temaşevanê wê yê rêzdar. Bêguman destpêkê berî ez bîr bikim ez pîrozbahiya we bikim ji bo vê rojê ya rojnamegeriya Kurdî pîrozbahiya we û a hemû kesê ku di vî warî de kar dikin û her wiha jî pîrozbahiya we dikim ji bo rojbûna Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ku îro ew jî bîstemîn salvegera wê û her wiha jî duwazdemîn salvegera damezrandina Kovara Pênûsanî û destxweşiyê li we dikim li ser hemû karê li we û karmendê we û kesê ku tê beşdar dibin li ser hemû çalakiyê ku hûn li dar dixin. Bêguman em rojek pîroz e destpêkê de wek îro 126 salemîn vegera damezrandina yekemîn rojnameya Kurdî bû. Sala we gote jî ameje pê kir sala 1898 bû. Belê. Ge ji wê demê de heta weke roja îro gotilê binare tê yanî hinekî matmayî mirov dimîne çawa ku Mîr Miqdad Bedirxan di wê zemenî de karîbû nas bike wek rewşenbîrkî, wek welatparêzkî, wek kesekî bîrewer ku ew malper gerek ji bo miletê Kurd, miletê Kurd jî bi hewceyî malperekê wilo yî wek hemû gelan da ku dengê xwe, kultura xwe, çanda xwe, nerînê xwe, êş û azarê xwe bigihîne hemû kesî. Lê ku tu bişopîne ji wî çavê heta niha tê bibîne ku piştî vaqa sala mixabin îro rewşa malpera Kurdî bi taybet û bi giştî ragihandina Kurdî di di rewşekê lawaz de. Mixabin, belê. Ku tu bidê ber hev ya jî tu bipîvê li gor tiştê ku Mîr Miqdad Bedirxan wî çaxî kirî, gelek niha rojnamegeriya me ne kêmî a deverekê bi kêmanî wek Misrê ba mesele. Mesele. Em navê bela wek Amerîka ya wek London ba ya wek Parîs. Bes bîr neke doktor em jî di rewşekê cuda xwedî dibin. Hîn welatê me çê nebûye û hemû jî meselak xwe bexş û tekane ye. Bêguman. Lê ez dixwazim hinekî vegerim cem Nemir Bedirxan. Belê. Karê wî hinkî wek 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 nirxandinê. Bêguman ew tiştê ku wî çaxî kir di wê salê de, di wê demê de. Karekî taybetmendiyek mezin jê re heye. Û ev em hemû ser li hev dikin. Lê ew taybetmendiya wê jî gelek meriv zanibe ji ku tê. Belê. Di nerîna min de yekemîn sedem ji vê taybetmendiya mezin re ku ew yekemîn bû û her dem karê yekemîn çi bê, çi berhem bê wexta ku yekemîn bê, ev sedem tenê bes e ku taybetmendiyekê bidê wî karî. Çimkî ew kar, ew berhem li ser sifir bingeh tê avekirin. Bingeh tune ku pala xwe bidê ser mirov pala xwe bidê ser û wê berhema xwe pêk bîne. Mana xwe çi vir di ku Mîr Miqdad Bedirxan wî çaxê wî bingeh jêr danî, ji wê malperê re wî bi xwe bingeh ji malpera kurdî re danî û ser ave kiriye ew hejmara yekê. Belkî piştî wî çaxê bi çend sala çend kovarê ku çê bûn belkî baştir bûn û xweşiktir bin û ciwantir bin û naveroka we çêtir be jî lê ew taybetmendiya wê dimîne go nemra yekê bû awa go destpê bû. Sedema dua ew êş û azarê ku dîtin û şert û mercê zor gotê di kar dikirin. Bi tirsî û bi zorî û bi veşartinê û bi dizî çap dikir û bi wî rengî jî belav dikir. Li Misirê çê dikir û digihand Şamê û digihand Kurdistanê da ku belav bike û ev jî taybetmendiyeke dê karê wî ku di wî çaxî de bû bi wê zorî de. Sedema sisiya di vê kova di vê malperê de Mîr Bedirxan sê tiştê giring gihandine. Wek rewşenbîr, wek siyasî û wek însanekî welatparêz, niştimanperwer û şoreşger. Ev hemû bi hev re gihandin hev û naveroka malpera wî jî bûye rengî. Taybetmendiya sedema çare ji vê taybetmendiyê re gorê vekir. Bû rê vekir li pêşiya liv û tevgereke ku piştî wê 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 gelek kovar û malper bên damezrandin di di wek statîstekê ango Belê. Ehsaîkê biçûçik min çêkir. Di navbera 1911 heta 1946 a din derdora 20 malper û çand û kovar hatine damezrandin. Û ev jî hejmarek ne hindik e. Baş, belê. Hejmarek ne hindik e. Ev tê xuyakirin bê malpera yekemîn ku malpera Kurdistan çiqe rê vekir ji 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 rewşenbîrê Kurd û got vî warî di kar û xebatê. Got ew kovar tiştê herî giring ku mirov tê dijî dibînê ku berdewam nakin. Yanî demek demek kurt û radwestin ya mebesta te ew dema kurt derdixin û radwestin. Ne mixabin her yek salek bû, du sal bû, zêde sê sal Êlmînê ku rawestiya û deriyê ofîsa xwe girt. Ew jî tê xuya kirin bê çiqasî rewşenbîrên Kurd dilsoz û dilêş bûn ku karekî vî warî dibikin, lê her wiha ji mixabilî wêna, derbarê wêna ev qasî zor û zehmetî didîtin, nikarîbûn berdewam bikin, ber ku astengiyê ku li pêşiya wan derdiketin. Zêdeyî karîbûna wan bû, zêdeyî tiştê ku di nav destê wan de bû. Hem di astengiyê ewlehî ku her desthilata nedişt nediştibûn karê xwe bikin û car bi car belkî carna jî astengiyê madî bûn ê ji ber ber mesela pere û mapere têra wan nekir nikarî. Ser ez ê vegerim ser pirsa te Bavê min. Kerem. Îro. Lawaz ku berdewam bikira ji sala 1950 û vir de yanî berdewam bikira her salê nîv gav avêtiban malpera me gerek em di rewşeke ji bo çêtir ba. Ti carî rewşa malpera kurdî ya jî ragihandina kurdî nebûyê wek te fermo kir nebûyê mirêka ku xet me tê re bibîn. Ragihandina kurdî nikarîbû dîmenê me, êşê me, daxwazê me, mafê me bigihînê deverê dî. Û ev jî cih mixabiniyê em ê ji nav pê dijî hinkî li ser biaxivin lê wek wek bersiv ji bo pirsa te ez nakarim vê bêjim. Belê gelekî spas doktor. Bersiva te gelkî hêja bû. Ez ê herim cem hevala me Mariya. Mariya Xan êvar baş bo te. Êvar baş. Doktor bihîst dixwazim tewlo komentarekê li ser bike paş re zê pirsekê taybetmendî ji te bikim derbarî xwendina te ya macistêrê. Tu çi dibêjî derbarî wê eger çapemeniya kurdî bidim ber hev ya kurdî û ya ya kevin û ya nû gelo îro ro em em çav û zimanê miletê xwe ne an na? Saet xweş wek ku doktor gotî ew ew bingehek hat danîn ji rojnamevaniya kurdî re belkî îro ez bêjim belkî sêr bê kesê ku îro di vî karî de dikin ne muttelan eslan çi çêbûye yanî çi kirine yanî ew edadê cerîdê ku hatine çêkirin heke di beramicê ku di radyo de çêbûn bi zimanê kurdî wext wî çaxî de yanî em zanin hene bes ser çi diştexilîn em nikarin bêjin yanî tefsîlê bikin bes wê wî çaxê ji wa dihat xwestin ew wa dît ku bareke ser milê wa enû karibin wek gotî his el qewmî cem miletê kurd nemrê daîmen erê daîmen şiyar bikin bihtir direkizandin ser vî canbê qewmî niha îro dikarê bêjî piştî 2011 me bêjin rojnamevana kurdî em behsa gelkî wê fetra gelekî dirêj nakin ji ber em alel eqel em kesên Sûrî dieyşîn bihtir bihtir kes yanî em gelkî dû yanî wek gotî ew tişta got çê dibû ne di nav destê her kesî de bûn yanî nuxbeke gelekî biçûçik bû dikarîbû cerîde yan mecelle yan karibê meyzênê ka ev ev sehafê li kurdiyê çi dinivîsênê û çi mewadîa dirajiyê de û li ser dinivîsênê. Piştî 2011 yanî cidabûneke tu dikarî bêjî înqîlabek çêbû di her tiştî de ne bes cem cem miletê Kurd. Yanî 2011 bû bû tarîxe got dikarî bêjî berî 2011 çi bû piştî 2011 çi bû. Em bêjin em ê gelkî wilo em em bila em ê nih jî kê em zulmê li wan nekin yanî ev ev çax muxtelife temamen ji wî ji wê fetrê de yanî niha ragihandin ne bes ne bes bûye bes cerîdak mecellak ho hezarê hezarê wesailê îlam çêbûne televîzyona radyoya cerîdeya meceleya qenawatê Facebookin TikToka yanî her kes wê dibêje ez ez dikarim ez karê ragihandinê dikim an ê ê jornalîstê dikim. Berê kar karê ê ê go pê jî dirabûn ez dibêjim belkî kesekî pere nedistandin. Karekî go hijê dikirin dixwestin go ser vî yanî ji ji ino muhafazê ser hisel qewmî li Kurdî bikin. Îro bû bû bihtir yanî sehafê bihtir wek gotî wezîfê. Bû kar yanî ê go kar jî bike divê divê meyzên ê xwediyê kar pera diyê de. Divê li gorî wa pera biqedmênê jî. Yanî nema ew ew em ê niha piştre ser biştexilin çiqe heta kîja derecetê îro sehafa Kurdî û ji xeyrî Kurdî hurriyet cem wa heye da go go biştexilin yan go gavne gelekî muhim bavêjin manû divê divê gotî zeman teknolojiya gelekî xurt çêbûye dinyayê de. Rast em ê werin ser wê jî Mariya Xan. Mariya te 2022 te macistêra xwe di sehafê di wergirt. Gelo di pênsûme wê de yani ew naveroka wê minhacê ku we distend meselê teyorî diguncê li gor warê praktîkê yê emelî an jî na ew nezerî gelek tişt henin fantasyan in lê tu were warê emelî rojnamevan an peyamnêr an kesê mijûl dibe bi ragihandinê karekî dî dike ji ne ne wek xwendina pirtûka de. Niha bêhtir bêhtir xwendina îlamê û sehafê bêhtir nazariyatê xerb bûn yanî nazariyatê xerbî dikarî bêje sehafa sehafê li xerb û sehafa li cem me li şerq yanî cidabûnek cem gelekî mezin nav me û wa de heye. Ew bêhtir belkî hurriyeta ku li cem wa heye cem li cem me nîne yanî cidabûneke gelekî mezin heye. Got werê wa nazariyatê got îlamê de pêriya tu bitebiqênê li cihê xwe. Lê çi ye ew wek gotî bingeheke esasiyatê îlam û sehafê dê xuyakirin ji nû ev ev tiştaha heye heta yanî dikarî tu bêje îro ez karekî televîzyonê dikim divê yek du sê tu pêk bênê tu ez karê îzaeyê dikim yek du sê ev ev ji te tê xwestin û tu bêjî ez karekî îzaeyê dikim yan tu karê mesel behsî yan nîvsandinê dikê esasiyatê wê hene divê tu jê dernekevê okê ev tiştekî nezarî bes wextê tu werê bitebiqênê emelî û ew dimênê tiştekî kesayetî yanî ne muessesat û ne sehefî ke şexs dikarin tu bêjê sed ji sedî ji wan nazariyata karin bitebiqên yanî daîmen wextê xaseten niha yanî di nema kes dikarê ino tezîfê bike tiştekî ji ber xwe ve binivîsênê Fe ev ev tişte muhasebe çêbûye, qewanîn el-îlam çêbûne got hasibênê dewletê go go îhtîrama sehafê digirê, îhtîrama vî karî dikê. Fe ev tişte ha yanî tiştekî kesayetî dimênê wek exlaqiyat, wek tiştê wilo ev yekî ve girêdaye karin yanî deh em ê bêjin deh muesesatê îlamî nefsa xeberê wê derxin. Xeber bûyera ku çêbûyî der bes her keskî wê ji nêrîna xwe ji zawiya xwe wê dê xuya kirin. Heta kîja derece misdaqiyeta wê heye heta kîja derece heqê cumhur dê wa enu tu fi'len tu malûmê rast bigihênê wa ev tiştekî dimênê vê ceb siyaseta fedaiyê re yan siyaseta cerîdê yan siyaseta rûpelê re. Yani dimênê tiştekî kesayetî. Ne her tiştê nezarî em dibên em dikarin bitebiqênin sed ji sedî. Belê Maria Maria tiştek got zanim ser sehafê nekî hayê min jî jê hebû ez ji roja roj ez xwe dibînim rojnamevan berî ku ez xwe bibînim nivîskar. Yani eger diwarê sehafê de berê wek tiştên klasîk hebûn yani te eliman li televîzyonê te eliman li cerîdê tu çawa binivîsîn te eliman çawa tu bibî peyamnêr Îro ro teknolojiya çêbûye û xwendina te tazeyê nû ye yanî ji 2022. Gelo di xwendina nû taze de behsa vê teknolojiya nû kirine, behsa va tetbîqata platforma dikirin an na? Na, bêhtir erê bêhtir niha bûye sehafa texasusî yanî meselen ê musewir sehafî ye yanî karê teswîrê tenê meselen Sedê mesela muhaderata û kitêb mesela ser teswîrê, teswîra mobayl, teswîra kamîrê tê çawa bikê. Meselen îzaa îro yanî cidabûneke wê ji televîzyonê heye. Tiqeniyatê Facebook tê çawa tu dikarî sehafê, şixulê sehafî diriya sefhatê xwe yê Facebook de, diriya Instagram, diriya TikTok de yanî kar nebûye bes televîzyon. Ji ber îro televîzyon belkî cem exlebê xelkê bûye aksesuarek di malê de dîkor Belkî sed kes yanî hez bes îro wesail tewasul îctîmaî bûne her kes got digihê de. Ji ber wê yekê yanî karê îlamî, karê sehefî yanî gelkî guhertin tê de çêbûye û heta tu bikaribê yanî wextê tu sed qenewatê fedaî hebê me divê tu gelekî mumeyez bê, tu gelekî xurt bê, bernamica xwe baş biqedimê heta dikaribê cumhûrekî bikişênê. Ji heme aliya ve, ji wextê bernamica xwe, ji wext ji kesê ku bernamicê diqedimênê, ji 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 mewdûa ku li ser diştexilê, yanî gelek tişt hene divê tu tê de xurt bê heta dikaribê munafesa munafesê bikê. Ji ber ne wek berê televîzyonek tenê tu mecbûrî tu wê televîzyonê hazir bê, ne cerîdek tenê bi hezarê muesesata bi hezarê rûpela çêbûna yani û tiqeniyatê hedîs yani roj bi roj saet bi saet wek te îro got te got Facebook îro teğyiratin çêbûna te nîv saetê hawlat heta dikarî bû te meselen bernamecê serrast bike û derkeve fe kêlîka teknolojiya îtîsalata pêş dikeve ji ber wê yekê jî xwendin jî gerek yani ji warê nezarî jî kê yani va tiştê nehda hatiye girêdan. Belê gelekî spas. Esas wê yanî sehafên yanî divê ekîd mewhîba nivîsandinê û mewhîba efkarê tu dikaribê tu sehafa xwe pêş xê û tu xelkê bicezibênê tu bikişênê û bi te re berdewam bikin. Belê gelekî spas bersiva xweş bû. Berê ez herim cem kek Zekeriya. Hevalên me gelek ji me nivîsan bi rastî silav û rêz bo hemî kesan xwişka Mizgîn Hesko helbestvana me yê hêja hevala me Fatma pirsek wê heye zê ji Zekeriya paş re bikim. Her wekî dî jî hevalê me Adil Abdullah silav û rêz bo te Ehmed Tehlo Doktor Salah Heddo hemî dostin hêjan hemî nivîskar hemî rewşenbîrin Guhar Memo Mihemed Aslan Doktor Mehmûd Mehweş Mehweş Şêxî silav û rêz bo te Memdûh Elî her wekî dî jî Doktor Mehmûd Ebbas silav û rêz bo te Mamoste Brahîm Yûsif hevalê me yê hêja Neceh Hovik hemî silav û rêzê xwe ji we dişînin her wekî dî jî Ebdurrehman Elî ewî silav û rêz bo te keko. Hemî dostên hêja Yusra Yusra Zubêr bo em navê ji bîr ne nekin neqeyîde. Hevalê me Egîd Xelef ew ji silav û rêz ew jî mirovekî gelekî bi ziman mijûl e û roja rojnamegereya Kurdî li me pîroz dike. Kek Zekeriya tu wek mirovekî çalak û her wekî dî jî gelekî di sosyal medya tu kar dike û mijûl dibe. Gelo Kurd çendî mijûl in bi vê sosyal medya û çendî sûdeyekê jê digirin û kêş dikarin di rêya vê sosyal medya de kêşa xwe ya Kurdî bînin holê. Yani ji ber ku tu rojane û her deqe tu li ser ê yani tu çawa Kurda dibînî û tefaula wa bi sosyal medya re. Fermo. Spas kekê Ebdulbaqî. Ez jî roja rojnamegeriya Kurdî a ku Mithet Bedirxan di sala 1898 de ava kiriye. Ez dibînim şoreşek mezin e di warê rojnamegeriya Kurdî de. Ez vegerim ser pirsa te Mamoste Ebdulbaqî ji ber ku rojnamegeriya a kaxet, wereq, te dî me got ji Avesta û ji Ruqaymiyata û heta cild û heta ew axa şewitî ku Someriya bi kar tîna zimanê mîxiyan, zimanê rojê û şemsanî em derbazî kaxeta ku Çînê ava kiriye ne Çînê çêkiriye û hemû jî niha li ser tedî Mithat Bedirxan wê jî li ser kaxetê wereqê nivîsandiye û em derbazî rojnamegeriya elektronî a ku xwişka Meriye li ser sekiniye îlam el-elektronî û niha jî sosyal medya derketî piştî îlam elektronî sosyal medya. Sosyal medya bi rastî heta niha ez dibînim kêmasîk ji aliyê me de heye li gor ku saziyên sivîl vê vê sosyal medya bi kar tînin û ew kesê sivîl li gor taqeta xwe, enerjiya xwe yanê kanin xizmeta civaka Kurd bikin. Niha berî vê wezîrê wezîrê derva ê Tirkiyê Hakan Fîdan serokê îstixbaratê Tirkiyê got em wek dewletek Tirk di warê sosyal medya de em hilweşiyan, em em bi ser neketin. Ev îtîrafek e ku rejîma Tirkiyê yanê ew qas em dibên medya Tirka heye lê ser sosyal medya ew îtîraf dikin dibên em bi ser neketin. Gelo ma miletekî bindest wek Kurd di sosyal medya de eceb serketî lê serneketiye. Li gor ez di demek dirêj de ez xwe di vê mecalî de mecûl dikim û yekser jî me dest pê kir dema ku Efrîn hatî dagirkerkirin. Me dît di li ser sosyal medya li ser ragandina fedaî jî a ezmanî jî û a ser înternetê jî me dît rejîma Tirkiyê kanî cîhan bi qenaetkirin bida ku Efrîn tê da tê azadkirin ji miletê xwe yê ku bi bêbextî tê dan ku miletî teror e. Yanê îro Efrînê vala dikin di zemanekî de ku ew qas komûnîkasyon û îtîsalat di dinyê de serketiye lê Tirk muhawele kirin ku di zemanê Zemanê ku Efrîn tê dagirkerkirin fêrî alemê kirin ku ku teror terorek di Efrînê de heye û gerek em Efrînê azad bikin ji miletê wanî sîvîlê medenî bêxwedî yanê feqîr û fuqare lewra jî ragihandin rolekî pir girîngî zê di wê demê de di 2018 de bi rastî min dest bi bi sosyal medya bi rengkî. Yanî min hêza xwe pir da ser sosyal medya min dît ji ber ku dijmin dixwaze bi wê riyê yanî bi kêm û ya û tiştê dest me de maye ku em di wê riyê de dengê xwe bi xelkê gînin. Me dît dema ku Rêveberiya Xweser li Efrînê kar dike, kanalê Ronahî TV, kanalê Partîtiyê di herêmê de karê xwe kir lê mecal ji kanalên din re venekir. Evo jî ez dibînim ez rexna rexna rêxistin û saziyê Kurda dikim ku çawa nikanin yanê ku herêmeke yan jî yanê wek Sincarê, wek Kerkûkê, wek ku ev krîzên ku Kurd tê re derbas dibin, çawa ku tu mecalê bidê ragihandinên navnetewî û ragihandinên ê sivîl ê ne bes partîdî ku dikanibê wê krîza wê miletî derxê ser ziman. Dema ku Rêveberiya Xweser şeş sal li Efrînê desthilatdariyê kir di pê re dema ku desthilat dagirkerkirina Tirka hat, bala xwe pê de Mamoste Ebdulbaqî kanalê Kurdiyek Kurdî yek ê Tirka û kanalê yanî TRT Kurdî yek û kanalê a Heleb El Yewm û kanalek din hebû Orient TV. Ev sê kanala tenê li Efrînê kar dikirin. Bala xwe pê de û li ser sosyal medya eyn jî ew kes nabûn. Yanî mera kanê bêjî ku ragihandin rolekî gelek girîng tê lîskandin ku tu kanê dinyayê pê fêrkirin bide ku ev miletekî hemû teror e û tu miletekî tu dagirker tu miletekî ji werê azad û tu navê wê dagirkerê nav lê bikê jî da ewa zêtûnê dara zêtûnê. Lewra jî lewra jî ez dibêm li ser sosyal medya gerek e gerek e rêxistin û partiyên me û heta jî yanê em bên dest destdariyên niha Rêberê Xweser çi li li Rojhilatî Ferêt herêma Kurdistana Başûr a mezin û Başûrê biçûk yan Rojava ez hêvî dikim bi rastî rolekî gelek girîng bidin programa Twitter X û TikTok û Facebook û YouTube. Niha li ser TikTok eke werin ser TikTok tenê li ser TikTok qosî ku ev programek çînî ye qosî ku tesîrek bandorek li ser civaka Amerîka kiriye hêşt ku mehkema Kongres a Amerîkî ku vê programê qedexe bikin li Amerîka û serokê Ew berpirsê ê ku programa TikTok hat mehkemekirin li Amerîka ku muhawle kin ku vê vê kanal vê programê bigirin ku belkî bi navê ku zirarê digihîne civakê bi xwe derewa ne zirarê digihîne civakê. Ji ber ku programinî roj rane xwe aktualizî dike, softwarê xwe bi nû dike û xedemato zêde diqedimîne, zêde pişkêş dike ji ê ku bi kar tîne. Ji ber ku tu niha kanê Tu kanê bi sîstema deng, bi sîstema kilama, muzîkê, tu bi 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 ekranê tu kanê wê programê 10 tişta pê bikê. Yani ne bes tu kanê programekê tenê kanê dundir programekê de hemû meyezat zêde lê dibin. Lewra jî Amerîkî nikon wê tiştî biqedimîn niha xewarizmiyê Facebook û xewarizmiyê YouTube niha teqlîdî TikTok dikin ku ew jî we bikin. Ew jî wê sîstem nû bike. Loma jî ragihandin rolekî gelek girîng dilîzê û em hêvî dikin bi rastî em di vê warî de jî gelek tê de bixebitin û em jî vê teknîkê bi dest xwe bibînin. Gelekî spas kek Zekeriya ez ê pirsa xwişka Fatma ji te bikim. Mesela TikTok bes e berî ez pirsa wê bikim. Em vê dizanin ji ber TikTok heta pera dide xelkê yê ku gelek folgerê wî çêdibin, gelek mutabeê wî çêdibin. Amerîka meselak madî ye. Zêdî gotin 110 milyon Amerîkî mutabaa TikTokê dikin û pera dixêne jî û pera werdigirin. Ev meselak ekonomî ew dixwazin ji xwe re bikirin. Sîniyê jî nafiroşe wa, nafiroşe Amerîkane. Ji ber vê reklam çêdikirin em qedexe bikin û serokê wê li Amerîka dad dad yani dan mehkemê an jî da dadgehê. Xwişka me Fatma bi du zimana nivîsand. Zimanê Kurdî ez ê bixwînim ji ber roja rojnamegeriya Kurdî ye. Em ya wê bi Erebî naxwînin. Eynî nifsa pirsê pirs kek Zekeriya dibê çima heta niha rojnamegeriya Kurdî nebûye çavkaniyek yan jî jêderek ji bo rojnamegeriya cîhanî gelo sedem ne dewlet bûna Kurda ye an Kerem bike ka çi talîqa te. Bi rastî miletê miletê bindest gelek di dinyê de hene wek me lê di warî ragihandinê de gelek pêşketî ne. Erê niha Amerîka 78% di ragihandina dunyê de bi dest Amerîka de ye. Eva eva rewa ye dema ku welatekî wek Amerîka yanê mîzaniyê wê digînê ê bes ê leşkerî digînê 800 milyar dolar. 800 milyar trilyarek dolar. Ew rast e yanê pere û dewlet rojekî yanê rolekî girîng dilîzê. Lê miletin hene bindest wek miletê Ermenî û Cuhî miletkî bindest wek me û li dinyayê belav bûne û ragihandin gelek ji bi dest xwe danîne. Meselen malbata Murdoch ew muxtes bi ragihandinê de. Malbata Rothschild muxtes bi sîstemê banko. Malbata Rockefeller muxtes bi enerjî û taqa û petrolê. Yani evno ew 13 malbatê ku ji Qirmê evno di zamanê Babiliya de derketine çûne Xezer û ji Xezer derbazî Ewropa Şerqiyê bûne û ji Ewropa Rojhilat derbazî Almanya Holanda û çûne Endelusê û sîstema banko çêkir û heta niha nemûnake ku evna desthilatdariya dunyê gî dikin. A ragihandinê jî, a pero jî û a enerjî jî. Gelo çima em ji van fêr nabin ku em jî miletkî welaw em bi dest ne, em va generasyon va cîlî me niha belav bû li Ewropa di em muhawele nakin yanê ku em vana di vê warina de jêhatî bikin û em ji dest xwe dayîne. Ji ber ku niha ji ber ku sîstemek heye vê dibêjin wek li Almanya dibên Grundgesetz yanê et-te'bîr an el-re'y yanê mafê mafê gotinê li gidero heva ji qewanîn ji yasayên esasî ne di her miletkî Ewropî de gerek em fêdê ji vê nuqtê bigirin. Tu konê di warî ragihandinê de tu têkevê sîstema dewleta û tu konê bi rastî ragihandinê bi dest xwe dayînê û tu konê jêderino niha meselen rojnameger rojnamen me hene yani wek Teaxî wek dengê Kurdistan û dengê Kurd dema ku derketine yan jî em bên rehmetî Miqdad Mithet Bedirxan dema ku rojnamegeriya Kurdistan derketiye su yek edet çê derketine ez bawer dikim astengî hebû û belkî komplo jî heye. Ê min ez min dixwest zaten ez ser vê nuqtê gelek biskinim. Gelo di vir de tiştek heye. Gelo em dibin kom em gelo em dibin komplok dema ku mola Bedirxaniyo tên sürgûnkirin û dema ku îmaratên Kurdî tên hindakirin. Mesela ne îmarat 21 îmarat Kurda hene di İmparatoriya Osmanî de tên xirakirin û Muradê Muradê Çorê îmarat Taliyê a Mendiya û Bedlîsiya dema ku xira dike di vir de ser sereke heye Mamoste Ebdulbaqî. Memlekê Fexredîn el-Me'nî li Libnanê heye. Memlekê Mehmûd Hefîd li Silêmaniyê heye. Memlekê Mihemed Elî Paşa li Misrê heye. Memlekê İbrahim Paşa li Sûriyê heye. Gelo vê memalikê mane ê Kurdo ji ji îmaratit Kurdo. Gelo kitab û arşîvê vana kanî ye, kitabê van kanî ne. Yani Ulyaciyê Bîdaxê wasif dike îmaratit Kurdo dibê bihuştik ji bihuştê dunyê bûn. Gelo heger hev herêmna bihuşt bûn. Gelo kitab û arşîvê van kuda çûye? Ez bawer dikim Osmanlı dibê arşîvê wan dorî 16 kîlometr geti kitabê arşîvê Osmanlı du hevdê dê xilas navê qosî ku ev arşîva heye. Hev arşîva kuda çûye? Li ku derê ye? Ez bawer dikim Seî em em dibînin ku em ji xwe re kiriye ku cejna rojnamegeriya Kurdî ji sala 1898 bi destê Miqdad Mithet Bedirxan a ragihandina akademî em dibînin hev em pîroz dikin lê ez bawer dikim ez êm arşîvekî me Kurda heye Brîtanya li gel ê ku bi ser keftine ew Fransa dema ku Osmanlı parça kirine xistê me di arşîvê Osmanlı de heye niha ser destê kekê Edhem Şêxo li İstanbulê bi gel li gel alîkariya Rêza Erdogan a İslamî arşîvin me Kurda derdikevin. Eva jî eva jî ez bawer dikim yani ez beger ser pirsa xwişka me em di dîrokê de hebûn lê hineko astengî pişê me çêkirin heta ku wek ragihandina Fransî yan jî a Amerîkî ya İngilîzî jêderin ji me çênebûn û ti rojnamegeriyên internasyonel nav netewî ji me çênebûn. Yani astengîk bi zanayî tê kirin. Lewra jî İsmail Pişek jî divê çi dema ku kitabek nivîsand ku Kurdistan muste'merek dewlî ye yani internasyonel kolonyal e ew sê sala kirin hepsê ji ber ku pîçê xwe tilê xwe dînin ser birînê. Lewra jî ne dûre ragihandina me astengî li pişê hene lewma jî jêderin ji me mezin çênebû. Gelekî spas Zekeriya can, bi rastî gelek zanyariyên balkêş bû. Ez ê herim cem Doktor Welat, ez hêvîdar im hîn li gel me be. Doktor Welat silav û rêz carek di. Bila ez wilo suretê xwe bînim li kêleka suretê te paş re em ê pirsê xwe ji te bikin. Doktor Welat deqekê çima wilo rawestiya. Doktor Welat ez ê pirsek xwişka me Gulîstan ji te dipirse, ez ê bînim ser şaşê û ez ê ji te re bixwînim. Bi zimanê erebî ye dibêje Doktorê hêja çima hûn wek kesên rewşenbîr evê nuxbe û yê akademî hûn hewldanê nadin ku hûn navçeyekê, merkezekê yanî ji bo vekolînên ku çanda kurdî hûn li dar nexên îro ro dem hatiye, dem xweş e, hesan e, yek û her tiştî derfet henin yek kari vê navçeyê li dar xe. Gelo ew hizir, ew fikir li cem te heye ku pêşerojê tişkî wiha çêbibe? Kerem bik. Zor spas bavê Manî û spas ji bo xwişka me Fatma ji bo pirsa wê. Gulîstan, Gulîstan pirs kir. Gulîstan Resûl, Beşîr Resûl. Zor spas xwişka Gulîstan. Eger derfet hebe mamoste ji bo ku wilo ji hev neyê birîn gotin. Belê. Pirsa tenî berî niha gote ji ji mamoste Zekeriya kir ji bo sosyal medya. Belê. Û got zor ciwan şîrove kir û bersiva wê da. Ez dixwazim tiştekî lê zêde jî bikim hinkî. Ha kerem bike. Sosyal medya ji ne em jî wek vê qe va qimileta mihtacî sosyal medya. Em ji va qimileta bêtir mihtacî sosyal medya. Bêguman. Ji ber ku em ji wan qasa bêtir bi hewceyî ku em dîmenê xwe û rewşa xwe bigihînin alemê. Bi qeys ku te'darî li me tê, ev qasî jî dîmenê me wilo veşartî. Ji ber ku ragihandina me lawaz. Deng xelk dengê me û sûretê me û nerînê me li gor kêfa xwe, dîroka me li gor kêfa xwe çê dikin û dadixin, şanî cîhanê dikin û em ti tişt nav destê me tune ku em karibin pê berevaniya xwe bikin di vî warî. Ji xelkê re, ji miletê dî re Sosyal medya weke medyake ku medyaya klasîk temam dike. Tiştê ku medyaya klasîk dikê me ew dadigirê. Ew ku medyaya klasîk nikare medyaya medyaya sosyal medya temam dike. Ême li cem me ne wilo ye. Li cem me alternatîv e. Ji ber ku medya klasîk lawaz e. Ji bo wilo li pêşiya me tune ji vê pêv ême alternatîv ji bedîl ji wê na. Belê belê. Ev jî barekî ji bo me barekî girantir davê ser sosyal medya û karekî ciwantir û bêztir jê re lazim. Fêdê heger tu pirs bikê ma fêda sosyal medya li me bûyî li me nebûyî ji bo Kurda çi fêdê wê hene çi jî wê hene. Ji alîkî di negatîv e ji alîkî di jî pozîtîv. Aha. Negatîvê wê na pir in. Berê ev helkeftên Kurda ku çêdibûn bûnê xwe. Wek roja îro ku niha em ser diaxivin. Roja rojnamegeriya Kurdî. Belê. Belkî ew kesin hebû çend kes hebûn ew ê li jor ê ku ji wan dibê nuxbê. Dibihîstin ya jî partîna civatik wê li odakê tiştekî çêkirina, pirs mirsin bikirina û henekin bikirina û ravane ser. Wa dibihîst. Îro nêviya miletê Kurd dikarê bê di riya sosyal medya dibihîze ku îro roja rojnamegeriya Kurd. Tişkê pozatîf e doktor ne negatîf e. Pozatîf, ez behsa pozatîf dikim. Ok, belê, kerem bike. Wilo jî roja Newrozê, wilo jî roja ala Kurdî, wilo jî hemû tiştê dî. Ya zimanê Kurdî belê. E, zimanê Kurdî wilo. Roja. Dema ku bûyerek çêdibe, cerîma tiştî hefteyê yekî Kurd li deverkê çêdibe, em ne di riya televîzyon û malperê me dibîzin, em di riya sosyal medya dibîzin. Belê, ew bileztir ji ber xeber nûçe bileztir tê, belê. Ji ber wilo ji me re bûye a sereke sosyal medya. Em tê de hevdû dibînin, em tê de hevdû nas dikin, em tê de têkiliyê bi hev re dikin, em tê de hevdû distînin, em tê de riya wê re projeya çê dikin. Lê ji aliyekî din jî aliyê nêgetî zû jî Kurd tê di pev diçin. Nakokî zû çê dibe. Yanî beyannameyek ku derkevê ji aliyê Kurdî tê bibînê ku ev alî û ev alî ser sosyal medya bev dikin. Ew jî berê belkî ev qasî wilo ev pevçûna ha ne ev pevçûn ca zêde xuyayî dike û sosyal medya alî wî dike ku gur bibe. Mixabin. Bes ne gelkî ne gelek mezin e doktor yani belkî eger nav xorta de be nav grupa de be ez yani jî baş medya sosyal medya dişopînim ne ew çendî mezin e. Ev cem hemî xelkê heye ne cem Kurda tenê. Belê. Belê. Em ji bo pirsa xweşka me Gulîstan. Dubare bikim ji te tê bîra te ne? Dibe çima hûn wek wek kesên rewşenbîr û akademî û nikarin navçeyekê ji bo vekolîna û çanda kurdî hûn li dar xin û anero dem derfet heye ku yek kare vê meselê pêk bîne. Belê. Senterek ji bo lêkolîn ji bo çanda kurdî. Belê. Yani بعربية الشربخين بلكي البركة دبي سؤال الدكتور ولات لماذا لا تسعون أنتم من نخبة من الأكاديميين والمثقفين الكرد إلى إنشاء مركز رسمي للدراسات والثقافة الكردية هنا علما أن الظروف مواتية وممكنة؟ ئەو ژی وەک وەک ڕەوشە میدیایی بەڕاستی وەک وەک ڕەوشە ڕاگەهاندنی یعنی Di destpêkê de û heta niha hemû tişt di dest ev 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 karê wilo bêtir destgeh dikin. Bêtir destgeh karin bikin. Û destgehê kurdî tune bû. Yanî destgeha kurdî bi tenê a ku hebû destgeha partiyê bû. Partî destgeha bi tenê a kurdî bû. Yani bi erebî el muessese el hizbîye. Belê. Û û ew jî ji ber ku lawaz bû karên rojnamevaniyê jî rojnamegeriyê jî wilo bû û ê wekî dî jî ê wek ku di vê pirsê de hatî damezrandina senterekê ji bo lêkolîna û ji bo va tiştê. Ana îsal ji çend sala û vir de hinek derfet çêbûyî ji ber ku dinya vebûyî. Dinya vebûyî derfet çêbûyî yek karê di va projeyê wilo di bifikirê yek karê tê bixebitê û tê çêkê. Lê ew jî bi niyeta tişt çê nabin. Yanî ne niyetê xweşik tiştê qenc çê dikin û ne jî fikra xweşik projeyê xweşik ave dikin. Bingeh jêr divê, dehm jêr divê, fînansîye jêr divê, plan jêr divê, bername jêr divê, ev hemû jêr divin hene Kurd yani maşallah xwendevan û roşenbîrê wa û akademiyê wa pir bûne lê dîsa jî ev Neserheviya ha, neserheviya ha ev jî problem e. Doktor ez ê tişkî bînim bi bîra doktor kî bêna xwe wilo vek. Te got meselak yani divê sazûmendî an jî sazî li pişt wê bin. Ez ê du nimûna bînim ji bo te jî ji bo hevalên li me temaşe dikin silav û rêz bo hemû re. Tu mamoste Celîlê Celîl nas dike bêguman. Îro rol Nemsa mala wî heye, mala wî sê çar tabiq e. Hemî hemî xaniyê wî kitêb in. Projeyek wî çêbû bi gel camiatê Nemsawî got ev mala me. Dikeve xizmeta şagirtên Unîversîteta yê Nemsa. Çi kesekî bixwaze lêkolînekê li ser Kurda çêbike, ev mala min jêr vekirî wek înstîtût. Rabû hikûmeta Nemsawî tebenî kirin, var meaşekî didêne, ji ber bi hezarê kitêba û jêdera li cem mamoste Celîlê Celîl Xwedê emrê wî dirêj bike. Yanî ez çûm em çûn cem serdanekê dema ku em Nemsa bûn, tiştekî bi rastî got her yekana ez dibêjim Mariya gerek here cem. Li Nemsa bajarekî nêzîkî nêzîkî Asimê ye. Tiştekî xerîb e. Bi hezarê kitêba hemî li ser Kurda bi hemî zimana û piraniyê bi Kurdî de. Wî sixurand ji bo miletê yanî mebesta min jê bû yanî yek mirov kare muesesakê çêbike û ave bike heger ew imkanî ew hizir ew fikir cem wî hebe. A di duwa Kendal Nezan yanî yê serokê Enstîtuya Kurdî li Parîsê. Yanî ew hizir hatê got tiştekî wiha ji bo Kurda çêbike bi kî têkilîr danî bi Joyce Blue. Joyce Blue jinek Frensî yê guhdana wê li ser kêşa Kurdî gelek heye. Kitêbê wî jî heye, kitêbê wê jî henin. Heta ana jî temenê wê gelekî dirêj e, Xwedê emrê wê jî dirêj bikeyîn. Her duka bi hev dûr e, ev proje li dar xistin û bû Enstîtuya Kurdî. Enstîtuya Kurdî îro li Parîsê yanî bi rastî tiştekî belkî em pê nahesin ku karekî dike lê bes hebûna wê û ew pertûkê di hundirê wê û ew xiricira kesê Frensî ku dirin cem wa û têkiliya wa hene ew tenê kafî ye ku wek saziyeke Kurdî yek kare serê xwe ber hilde ji bo xelkê. Cev her du nimûne şexsin hene karin bikin. Yanî hêzên cem me gelek heye yanî ne ne lazim e ku grûpek mezin be û pere hebin û divê yek kar bike. Wexta fikrak hebe yek kare wê fikrê bitewirîne û hizrek hebe û kare bike proje. Belê fermo. Belê zor spas mamosta ez ter bi vê fikrê re min. Û berî niha di gotina jî derbas bû got çawa alem me nabihîzî, dinya me nabihîzê. Daim ez vê pirsê dikim heta niha çima qenalek kurdî bi zimanê cor bi cor wek kêmanî bi zimanê tirkî, bi zimanê erebî, bi zimanê farsî ku ev miletê dora me ji me fêm bikin. Yanî bi şeklekî hatiye her yekî ji vana dîmenê me didê miletê xwe li gor ku ew dixwaze. Û em nikarin wî dîmenî biguherin ji ber ku mîdya me tune. Belê. Belê doktor ji kerema te re. Doktorana Salih Salih Geddo ew bê Salih Geddo ra. Doktor Salah Heddo hevalê me yê hêja ew jî nivîskar û helbestvan e silav û rêz bo wî xelkê me yê Efrînê yê. Tiştekî balkêş dibêje serdema Hesen Xeyrî li Kurdistana Bakur û çawa heta hikûmeta Tirkî gelek tiştê me yê Kurdî bin av kirin wek Hesenkêfê gelek kevirên dîwarê Amedê an jî Diyarbekirê nivîsandinên Kurdî ser hebû ew jî şikenandin û birin. Yanî bi rastî jî yanî dijminê me dewletê hewîrdora me çi Ereb bin çi Tirk bin çi Furs bin wek ku Kek Zekeriya jî got gelek tiştê me bin bin erd kirin an jî nehiştin heta gelek dizîn kirin ê xwe. Pirsek me heye doktor, dikare telîqê ser vê jî bike, pirsek min ji te nivîsandibû. Yanî heger em ragihandina Kurdî bidin li hemberî ragihandina va dewlehet dewletên dagîrker yê Tirka yê Ereba yê Firsa gelo çawa ye? Tu çawa heger tu bidi ber hev ya me nekêmî ya wa ye an na ew dewlet in perê wa hene li pêş me nin. Wan got lehengekî di boksîng de deynê beramberî zarokî. Ti berhevî nayê kirin. Ew qasî lawaz yanî. Yek carê. Ez ê niha ji te re çend nimûne bînim mamoste Abdullah. Belê. Wek niha Kak Zekeriya jî got. Dema ku artêşa Tirkî dixwest ku derbasî Rojavayê Kurdistanê û deverê dagîr bike, berî wêna. Dixest di serê miletê xwe de û perça ji wî miletê wan jî Kurd bi xwe. Kurdê wir, Kurdê Bakur. Got ew çûne şerê gawira bikin. Gawir wir hene çûn şerê wan bikin. Di camiyê xwe de wilo digotin, mizgeftê xwe de wilo digotin û di malperê xwe de wilo digotin, medya xwe de wilo digotin. Çûn şerê gawira bikin. Ne teror e, ne gawir, digo gawir ne misilman yanî. Ha. Ew percak mezin ji miletê me li wir bawer dikir ev a. Û mîdya li cem me tune bû ku em karibin bigihin wê miletê ê xwe kêmanî, hema dij ê wan der. Em bigihin ê xwe ku em ji wan dibêjin ku ev derew mezin e. Ev derew mezin e li we tê kirin ji we bawer nekin ne wilo yî. Mîdya tune bû em nikarin bigihin. Ji ber wilo min berî nav got ew tiştê ku dixwazin dixin serê wan. Wek dixwazin. Heta wek ku niha berî niha jî wek got tiştê me didizin û dikin ê xwe. Wê salê beriya çend sala bû. Romanek hatibû romankî romanek navdewletî yanî gelkî bi nav û deng bi niha nayê giyan bê kî ye ji wan. Wergirandibûn tirkî. Û di wê romanê ê romannivîs tiştekî dibêje Kurd tê derbas dibe. Dibe yekî Kurd Gotina Kurd yani. Gotina Kurd tê derbas dibe. Gotina Kurd û şex kesekî Kurd dibîne dibê me û dî li filan deverê li wilo tê de heyî. Wergera Tirkî ji romanê re gotina Kurdî hiltînê û a Tirkî datînê. Nabê Tirk, nabê min kesek Tirk dîtî ne Kurd. Divê yekî Tirk dîtî li wir. Ez pê axivîm wir. Di cîkî de divê yekî Kurd li deverkê min dîtî di wergera Tirkî de dibê gotîm yekî Kurd li çayxanê dîtî. Belê, yekî Tirk. Xwe deverek dibû girîngtir bû çayxane. Belê, belê. Hemî Yani ev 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 reşkirina bi vî rengê ha ev teşwîya ku tê kirin beramberî wê medya kurdî tune ku ku karibê berevaniya xwe bidê karê karibê dîmenê ê rasteqîne bidê xuya Belê. xelkê. Baş e. Ji ber wilo min got lawaz ji ber wê ve gelkî lawaz. Belê. Yani ez ser vê nekarim karim zêdî nimûnakê jî bînim. Di di a Îranî di. Îran em li vê xwesî ser Tirkiye dibêjin ser Îran. Îran çi qasî xistî serê xelkê ê xwe de û ê ji derve. Got sefaretek Îsraîlî ya jî konsulî ya jî ofîsek wana li Hewlêrê heye û çi dera heye ku ji bo wêna lê didî. Belê rast. Em ji xwe re mîdya me ya hema başûr hema herî başûr em ji hev re dibêjin em ji xwe re dibêjin em dibêjin na derew ne rast e em ji bo berê me hewl dikin gotina derew bes bes kêr kêr bê karî xwe bigihîne xelkê bêrê bo baweriya baweriya gotina te bê û gotina rast rast çi çi bigihîne. Mebest Ji min berê berê zan berê baweriyan tê gotin. Doktor Doktor mebesta te yani eger em bê kanalê me yê Kurdistanî hene mesela Kurdistan TV Rodawa yani divê bi zimanê Îngilîzî Frensî exbarê xwe bêjin û bigihîn vê alemê vê cîhanê mebesta te ev e? Mamosta bavê Manî îro dem her demik her serdemik tiştik wê heye nîşanik wê heye tiştik tê pêş. Îro di serdema ragihandinê ye. Serdema ragihandinê êgo ragihandinek bihêz û xurt û cidî di nav destê wî de tune be, mafê te çiqas maf be baweriya kesî te nayê û got çiqas jî kar bike kes karê te nabihîze. Divê ragihandina te bi hebe ku tu karibe bigihê xelkê ku karibin aliyê te bisekinin. Can hani Kurd got merov diyalogê ser va meselê wilo dike dibe ma xwe ne nizanin. Na te ku nizanin. Hikûmeta Fransî zanê. Serkerdiyê wê zanin. Bes miletê wê nizanê. Miletê wê divê zanibe ji bo ku aliyê te bisekinê, ji bo ku ji bo te dakeve kolana, wexta ku tadarî tiştek te hat ji bo te dakeve kolana. Wexta ku te berê ew plana nekiribe bi xwe û bi mafê xwe û bi nasnama xwe, wê çilo dakeve kolana alî te bike. Xelk ji bo Filistîn daketin şarihan. Ji ber ku ji ber ku. Ji ber ku ragihandinê bi dû Filistîn de heye nayê wesifdan. Cezîre 24 saeta berê şefeqê datîne, saet 12 bi şev datîne, sibehê ra dibê çavê xwe ji xew vedike, tu vedike ku wa ser 24 saeta li ser e. Ji bo wilo dengê wa, êşê wa, ê çi digirin xelkê. Ew xelk ê ku hebin karibin wek war bisekinin, dilê wa tê hebe bisekinin. Ê me kes me nabîzê. Navê Serokê Amerîka, Serokê Amerîka ku 4 sala Serokê Amerîka yê belkî niha dîsa 4 sala bî Serokê Amerîka. Trump. Wexta ku jê gotin ku çima te pişta xwe da Kurda te xwe da paş, te te ji wan berda û te ew di nav lapê wan dihiştin. Goma Kurd di qey di cenga di me re sekinîne, di herba Normandî di me sekinîne. Ka dev ji Trump biqere zilamekî xerab e. Na na bêguman rast e doktor. Yani em nikarin xwe bigihînin xelkê. Na rast e rast e. Bêguman cihê ragihandinê gelekî bi nirx e û divê em gelkî guh bidênê. Kêmasî em ji xwe dest pê bikin. Em em her çar em kesên rewşenbîr em karibin tiştekî baş û balkêş bo miletê xwe dikin. Ez ê herim cem hevala Maria. Maria Xan kam werin barê we ve em gelek hevalên me li vir silav û rêz bo hemî kesê ji me re nivîsînin. Bi rastî me ya doktor xwend dibêjin Siyamend Haco mektebak li Berlînê heye ew jî îdare dike. Dibêje gelekî yûced mektebe fî Berlîn yeşrif aleyha Siyamend Haco çima çû rê dibêje heta jî gelek xelat wergirtinin ew mekteba ew pirtûkxanaya Kurdî li Berlînê. Rastî cihê pîroziyê ye Kek Ehmed Tehlo soz vê carê ez herim Berlînê divê serdanayê bikim. Ji ber kêfa min gelekî ji pirtûkxana û muzexana jî tê. Kek Ednan Resûl di tiştekî hinkî dûrî mijara me ye lê bibûrî Mariya ez ê bi kurtî bersiva wî bidim. Kek Ednan dibêje dixwazin zimanekî kurdî yek yekem û resen bibe hebe lê mixabin ev mesela zaravayê. Kek Ednan ev mesele korî zanyarî kurd lazim e yanî mucemma lugewî kurdî lazim e û ev jî imkaniyatin gelek mezin yê dewleta jêr divên eger ku hikûmeta Başûrê Kurdistanê xwe bide ber vê projeyê yanî ez bawer im gelek rewşenbîrê hene ku mijûl dibin bi ziman karin vê meseleyê çareser bikin. Ez dikarim wilo nerînekê taybet bidim Şêrgo Bêkes dema ku sax bû rehma Xwedê lê wî qebûl nedikir digot na em wek Kurdê Sora Taybetmendiyek me di warê tore û çanda kurdî çêbûyî bi nîvsandina, eger em bêjin ew digo kurdî bi ya farisî bi nîvsandina ya erebî yanî tîpên erebî an jî tîpên farisî digo em qebûl nakin ku bê guhertin bibe heta tîpên latînî. Ew ew hizir li cem exlebê xwe kurdê me yê sora heye. Fe hinkî zehmet in. Heta îro em tişta xwend tişkî gelkî balkêş bû ku kurdê sora û kurdê zaxo Wexta pirtûkekê dixwînin ku zarav neyê wayê ku wê pirtûkê diqetîn û davêjin dibe ev pirtûk ne zimanê me yê divê bê helanîn. Yanî yanî bele têx ber çavê xwe de her du yek herêm in lê belê ew bi soranî diaxivin ew bi behdînî diaxivin qebûl nakin. Fe mesela gelekî zehmet e mesela ziman ku bibe yek ziman. Yên bi qenaeta min de yani heta her çar parçeyê Kurdistanê her perçak jî bi zaravê xwe biştexile karibin di nav hevdû de edebiyatê xwe bi hev bidin xuyakirin dîsa jî baş be. Bes yek yani ev xuya qedera me ye ku ew qazarav cem me çêbibin û di lehce cem me çê di nivîsandin cem me çêbibin. Hevalê me jî li vir İbrahim Hemo dibêjin طيب أليس بإمكان الإدارة الذاتية وكذلك حكومة كردستان إنشاء إعلام تخصصي كرك إعلام تخصصي بالاستعانة بمختصين في مجال الإعلام خاصة بلغات الدول المحتلة واللغة الإنجليزية لماذا هذا الترهل من قبلهم؟ بێگومان ev pirs موجه ji îdara zatî Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Kurdistanê. Em jî li gel te ne Kek İbrahim Hemo, em hêvîdar in dengê te bigihê wa. Hevala me Maria, min pirsek hazir kiribû, me gotibû eger cihek wek ragihandinê, senterek ragihandinê em bispêrin te, tu yek muxtaz di warê sehafê de. Wek pospor tê çawa wê birêve bibe. Yanî îro ro muesesaka elamê heye em ê bispêrin te tu seroka wê be. Bi nerînek nû bi wê xwendina te, bingeha xwendina te tê çawa vê sazûmanê, vê mueseseyê tê birêve bibe. Fermo. Saet xweş xwe belkî saziyê me û ê ragihandinê belkî ez dibêjim îdaratê ku jin îdare bikin nînin. Ez bi hêvî me ku rojekê wilo saziyek em çê bibê û ez jî dikaribim yanî wek nêrînê xwe weke ku ez dibînim çawa ragihandin gerek bişuxilê. Ekîd vê wextê yek meşrûekî wilo mezin bidê ber çavê xwe gerek yek wilo îro wek guhdariyê li Doktor Welat û guhdariyê li va mamostê ku di sosyal medya de fêm dikin û gelekî xwendinek mezin bidê ber çavê xwe heta karibê vî meşrûî pêk bêne. Ya dî ka ez ê li ku derê ez yanî cumhurê min kî ye? Mesela ez ê bes ji kurdê xwe re çê bikim wele wek gotî îro Kurd ne bes di mane di Sûrî û li Kurdistanê û li Iraqê û li Îranê de ne. Îro her derekî cîhanê de bîdûn coğrafya hidûd ji me re nemane. Kurd li Kanada ne, li Amerîka ne, li Almanya ne, li Swêd li Nemsa ne, li her derî ne. Ez ê yanî wextê ez bes ser miletê xwe îro ê ku mane cî de ez ser wa birekizênim ez vî qas miletê ku bi qasî wa û bêhtir ji derve yanî derdixme ji derve. Yanî ez zulmê li wa dikim. Wextê bilakis jî gerek îro ragihandin ne bes ser kesê kesê îro di welat de mane ser wa biştexilê û dîsa ragihandin qesed aliyê wa de jî ji ber ku niha behsa di cîhatê herî ê mezin ê ku perê wa henî û ê ku îro weke gotî sulta destê wa de ya û ê ku ew îşrafê ser her ragihandinê esasî dikin. Fe esasê ragihandinê hurriyet el-i'lam. Vê azadbûn hebe. Wextê ew hurriyet nebe ragihandin jî wê qels bê. Yanî mewadî'ê siyasî îro ê herî herî weke gotî fedaiyat û sehafê hemid textiyatê wa dikin. Piştre mewadî'ê dî tên. Ragihand û ew mewadî'ê siyasî heta kîja derece tê Rastî ye. Heta kîja derece tê karê heqaîqa ji xelkê re bêjê. Çiqasî azad e ê sehefî yan muesesa îlamî ku ji xeta xwe derkevê muwacehê an neqda sulta bike, neqda siyasata bike, neqda ehzaba bike fi'len birêke mihenî. Ez mesela wextê ez îro saziyekê ez îdare bikim Êm weke jin yanî ez ê ekîd ez ê bînim inu îro mewadî'ê ku ser jinê werine nivîsandin yan lêkolîn tê de çê bin ez dime ber çavê xwe inu tiştê herî herî pêwîst e. Li gorî îro di saziyê herî mezin de wek Ferensa, wek Emrîka, wek Brîtanya dibînin çiqasî îro ew bêhtir ser jina Kurd diştexilin bêhtir ji Kurda. Ser civaka Kurdî diştexilin bêhtir ji bêhtir ji ji muesesatê Kurda. Lêkolîna bi sala dikin heta teqrîrekê derxin ser cîkî Kurda. Ka ême li cem saziyê me Kurdî îlamek mueqet yanî wê xeberê ser xebereke wextê wê heyî wê derxê wekî dî çîrokê dî têne jibîrkirin. Yanî bi hezara çîrok hene bi hezara tişt hene ragihandin belkî di teqrîrekê di deqa ser ser biştexilî. Weke niha te te nimûnek anî te ku Celîlê Celîl mekteba wî. Ewna tenê gerek lêkolîneke mezin çêbibe û lo bernamecek ser wê mektebê çêbibe. Ku xelk bibihîzin inu Zêdî bernamecekî, zêdî bernamecekî gerek çêbibe. Erê, yanî inu çi kitêb tê de hene, mane her kitêbek ji wa çiqasî ser kar kiriye heta ew kitêb hatiye nivîsandin. Behsa tiştekî dî jî kê yekî ji hevalê me kir inu mewdûa tezyîf el-heqaîq yanî gelekî tiştê Kurda hatine dizîn û hatine tezyîfkirin. Beriya çend roja ser Facebook xortek bû niza mecmûak bû derxistin straneke Kurdî awazê wê ji 1900 û tiştekî hatiye çêkirin. Li Sûrî kesekî Ereb beriya sih 40 salî gotiye. Yekî Tirk beriya 40 50 salî gotiye û xistine ê xwe. Tirka ew lehn xistiye ê xwe û Ereba jî ew lehne xistiye ê xwe. Yani îro sehafê tê xwestin ji ragihandina Kurdî tê xwestin nû ev tiştekî esasî ye gerek di bernamecê wa de hebe. Eno sada şexsiyatê Kurda bûne Ereb û bûne Farisî di kitêba û di ragihandinê xwe de dibêjin eno filan kes el alim el erebî el alim el tirkî el nizanim çi û jin jî kê wilo yanî gelek cara carna em em di çalakiya de hazir dibin navin têne gotin em zanin yanî Kurd in bes ew. Kurdîtiya ew hewiyet ji wa çûye bûne ereb. Îro ji me tê xwestin û em ser va tişta jî bisekinin. Û ev heqaîqê ha xelkê re werine xuyakirin û ez dibêjim yanî gerek em ne wilo negatîf bin û wela îlama Kurdî bi carekê re qels e dibêjim îro li Ewropa de di her derî de xelk zanin û Kurd hene zêdeyî 50 milyonî ne zimanê wa heye kulturê wa heye jinê wa jinê wa xuyayî ne yanî Hêjan e ku îro îlam ser wa diştexilê muessesatê wek BBC, wek Erebiyê, wek yanî heta sînema Emerîkî wele sînema Ferensî eflama ser wa çêdike. Bes çi yanî em çi bêjin? Ew dawî Netflix firê bedî problem ew jinek Kurd Ew jî bû gelek yanî dengvedana gelek mezin da û Tirka xwe xeyîdan ji Netflix û ji muxricê film got çima ew jina Kurd dektora dektora îcar ez bawer navê çima wê gotinin yanî eger pêşerojê sê kes bimînin yeka yekî Sînî ye û yekî Brîtanî ye û jinek Kurd e. Kurd e. Ev dengvedana gelek mezin da bi rastî. Karekî kesayetî dibe yanî kesin hene wilo kesayetiya xwe mehrecanê sînema li nihaya Kurdî li Elmanya çêdibê baja yanî dewletek wek Elmanya mekatibê Kurda tê de çêbûne mehrecanê sînema tê de çêbûne eydê Newroza şar hatêne yanî 10 sal û 15 sal ne gelek e ku em werin îro teqyîma îlama Kurdî bikin em bê îlama Kurdî qels e ji ber îro Belkî 100 sal yanî îro em behsa îlama Emrîka bikin yan Ferensa sedê sala heta wilo çêbûye. Ne di salekê û dua û dehê sala de. Em Kurd em yanî tiştekî gelekî nehejmere ku inu li vê li vê bi rengekî fereh inu fedaiyat û sazî çêbûne yanî bes gereke em em bihtir ya em karekî mehenî bikin. Yanî ev hurriyet hebê. Hurriyet heb madem em di welatê qema û û rojhilata navîn û dewletê ereba û em kurd jî wek wa hîn hidûdê me hene di îlamê de hidûdê me sehafê de hene tiştek ji me dibêjinê el xet el ehmer divê tu tecawiz nekî yani ji ber vê yekê jî wê îlama me qels mênê madem ev hurriyet nîne. Ev xwe hurriyet heye bariya hinkê de mücadeleyê bikim. Yani îro em li Ewropa em her çar li Ewropa dimînin. Em werin ser Newrozê. Dema ku Newroza me çêdibe, tu çendî kesên Nemsawî tu tîni Newrozê tu dawet dikit bê wer kultura me biner, çanda me biner, tu kar raportekê ji me re binivîsîn ser me û têxin rojnameyê Nemsawî. Tune. Li vir li Nerwêj berî demekê Newrozek çêbû, min gotê ala Nerwêj çima hûn nadeynin? Ala me Kurdistanê deyne ala Kurdistanê. Dem ber wê hûn welatekî navê Nerwêj e. Wekî dijî mêvanê Nerwêjî werînin. Bidin xuyakirin vê seqafeta vê çanda hûn dikin bidin xuyakirin buare. Carekê tenê bes ez ê welew tiştekî şexsî ez ê bêjim. Min postek bi zimanê Nerwêjî danî, hevalê min Nerwêjî henin ser Facebook hevalê min in. Yekî Kurd ji min got tu ji kê re nivîsîne? Em fêm nakin te çi nivîsandiye. Ji wê çaxê wilo mihbat kir wî xortî bes bilmuqabil min got na yanî gerekê guh nedivî hin cara jî postê xwe bi zimanê welatê ku tu lê yî ji bo ew xelk zanibin ka tu mentelîtêta te û tu ev qasa tu li vir mayî ka tu çi dide tu çi dinivîsîne tu çi ji bo me jî dinivîsîne wek yanî em bûne wela wetandaşê wa jî yanî heqê wa jî li me heye em karibin tiştekî yanî seqafeta wê bînin seqafeta xwe yanî seqafeta xwe jî bibin barî seqafeta wa dî ev gelekî giring e û ew jî yanî beşek ji beşê ragihandinê di jiyanê de. Belê. Gerek gerek ji aliyê ziman em terkîza me dibê zimanê Kurdî. Erê zimanê Kurdî wextê ti medarisê te çêbûn, menahicê te çê ev zimanê Kurdî tişte ji me tê xwestin ke dewlet in û em ziman zarokê xwe ji piçûçkayî de bi zimanê Kurdî fêr bikin di medarisa de rengekî fermî em îtîrafê bênin û zimanê Kurdî di çi dewleta hey bibe zimanekî fermî di medresa de. Tarîxa Kurdî zarokê Kurda bizan bin vêr bes îro ragihandin gerek ne muwecihe ji miletê Kurd e ji cîhanê tevayî re divê zimanê Îngilîzî hebe, zimanê Ferensî hebe, Elmanî hebe yanî belkî ji niha û 10 sala dî 20 sala dî Ez bêjim wê fedaiyatê Kurda wê wê bi va zimana bi ji ber ji ber kesin tên êgo êgo mîdya nû xwendî êgo di karê di welatê Ewropa de û ji xeyrê Ewropa de dikin ev nêrîne li cem wa heye. Wê gerek pêşkevê cem yanî wilo namênê. Belê bêguman spas gelekî Maria. Em herin cem hevalê xwe Zekeriya. Û piştre em ê pirsa dawî jê we teva bikin. Kek Zekeriya pirsa min ji bo te ev e. Hevala me Mariya gelek tişt digotin. Got çima em ne gelkî çalak in li ser medya. Min ê bigotan va Zekeriya gelek heqayeqa bi rastî. Mariya Xan û tu û Kek Welat Zekeriya bişopîn li ser TikTokê. Gelek jêderên nû taze tîne û ji Tirka û ji Ereba û ji Firsa dibêje ev tiştê we gotî yê me na yê me ne bi dokoment. Camêr gelekî karekî xebatekî gelekî xweşik dike. û her bijî Zekeriya. Zekeriya ez ê ser derbarî vê ez ê pirsekê ji te bikim. Weko me got tu li ser TikTokê gelekî zîrek e û çalak e û tu gelek tiştên nû belav dike. Gelo şopînerên te henin çi komentara ji te dinivîsînin û ew dokumentê ku tu tîne ji ku tu tîne? Yanî jêdera wê ji ku ye? Wê çaxê wê gelkî baş bo hevalê me jî zanibin. Belê. Kerem bik. Bi rastî bi rastî mamoste Ebdulbaqî kanalê min li ser TikTok tenê jê du vîdeo min daxistine taban 143 vîdeo heta niha min daxistine jê du du gihîştine nîv milyon mere lê lê mêze kirine. Her bijî wala her bijî. Nîv milyon û zêdetirî 5000 mirov jî muşereke kirine yanê parve kirine. Belê. Ji yek jê li ser Ibn el-Cezrî ye. Ibn el-Cezrî ew alimdarê Kurd ji Cizîra Botan. Ewa heta duh pêr digotin mirovekî Ereb e, digotin ne Kurd e, mirovekî Misliman e, alimdarekî Misliman e. Di Muzyuma Îstenbûlê de saeta wî ava kiriye a ku li ser avê hatiye avakirin û hew saeta Ewropiya taban yani ji wan ji wî birine ev teknîka nû na teknîka Tesla û aku aku Einstein li ser axivîne û pêşxistine wana bi riya Fursan el Ma'bed bi riya Fursan el Ma'bed bi Almanî dibên Tempel Ritter vana çûne li zemanê berî Selaheddîn Eyûbî çûne dondin standin li gel Ibn el Cezrî kirine. Evo çawa ez gihîştim vê çavkaniyê? Sîdîk heye li Almanya di nav ragandina Almanî de vir bên vîdeo qedexe li ser ragandinê navê derkevê. Ew sîdiya bi dest min ket. Di wê CD'yê de bi almanî dokumentek li ser Ibn Cezrî çêdibe. Dibêjin Fursen el Ma'bed wê hingê demê ku ferman ji babê Roma, ji babê Vatîkanê xwestine, gotine em karin kenîst li qiyamê ji dest erebê berber misilmanê erebe ber bigirin û bajarê Entakê paytexta Sûriyê a kevin Antakya a ku bajarê Pawlos ya jî Bolos, Bolos ji ber ku xelkî Tersûsê ye û San Sîmon Sem'anê Amûdî xelkî çayî Kurmênc e, xelkî çayî Lîlûn e. Em herin vê bajarina ji bin destê erebê û berberê Tirka Selcûqiya azad bikin. Di wir de ev neh kesên ku Fursan el Ma'bed neh kes in e, Vana çûye li zêrê Silimên, Sindoqa Silimên lê gerîne. Lê neçûne nedîtine, çûne kolandine ew bin Mescid el Aqsa. Lê wana çûne rastî Ibn el Cezrî hatine. Çûne rastî Ibn Cezrî sîstema hîdrolîk ev welatê Ewropa hemû teknîk û sînaa li vê dibên îndustriya klasîk a ku ser hîdrolîkê yanî çi qasa erebê makînê Ewropiya hene hemû ser sîstema hîdrolîk dimeşê. Ew sîstema kê kê derxistiye? Ibn Cezî derxistiye. Wana ji kitabê Ibn Cezî birine terceme îtalî kirine hatine dane Michelangelo û Leonardo da Vinci. û Leonardo da Vinci û Michelangelo vana sir û esrarê Ibn Cezî di dibistanên unîversîtet êt yekemîn li Îtalya çêbûne li başûrê li başûrê Ewropa paşî derbazî bakurê Ewropa bîne paşî der giştî Almanya û giştî Swêdê giştî ev welatên Normandî. Yanê ev tiştê ilm û pêşketina Ewropa a 600 sal Ewropa bûye navenda cîhanê û ew nivîskara Almanî kitabek nivîsandî gotiye. Şems û şerq teştu'u alel xerb haniye ser ziman lê aşkere nekiriye. Ereba jî weke dova terceme kir ku şems ul ereb teştu'u alel xerb. Gul derewiyane, gul bêbextiyane. Lewra jî niha îtîraf dikin ino Ibn Cezî Kurd e ji ber ku ragihandinê keşf kir, ragihandina teknîkî elektronîk keşf kir. Dizî yanî xelk ji hev didizê li ser diaxivin niha sir û esrarên pir dinyayê derdikevin jê yek jê gulûberkirina erdê jê yek jê ku bajarê Antarktîka jê yek ku şaristaniyek heye bi navê Tatarya şaristaniyek heye û ew bajarên welatên wan kenîse û kelên li Ewropa ku ev îndizyariya yan bê malbet bê malit kevin hev avahiyên kevin ku avahîn bi bi teknîkik û bi ilmikî zanyarî hatî berî vê bi 200 sal heta 300 sal hebû. Hev teknîkan niha ji nû ve derdikeve ku ne Tesla û Einstein wana diziye. Wana ji ji xelkê dizîne û hanîne bi navê wan derdikeve. Ev ilma beşekî me Kurda jî tê de heye. Niha carekê min pirs kir min ji birayê xwe ê di Kurdê di me yî kevin ê mezin bi umir. Min got tar û mar çi bi Kurdî? Xêr bapîrê me digotin tar û mar. Ez ê pê pê ketim pê tar welatike û mar welatike. Tar ew bajarê Teterya ye û mar jî Mardîn e, Mirakeş e, Meraş e, Mêrsîn e, Meron e, hemû marê me ye. Hew şahmarê me ye. Hew marê ku Gilgamêş got wê dara li çêya Emanosê dîtiye û dayî wê marî ku wa mara jî bizrê jiyanê, bizrê heyatê ku hevalê xwe Enkîdo rehmetî bûye ku Gilgamêş xwe pirs kirî gotiye ev padşayê bajarê Somer me, ez ê çawa bimirim? Ji vir de destpêka Pirsa li du jiyanê cîhanê çawa ku ez ê nemirim ku ew nebta mar xwariye. Ew mara jî marê reş ez ji eşîra Şêxan im e. Îmara Şêxan, îmara ku ji îmaret Îzdiya yan jî ji Ezîdiya Caferê Dosînî ev îmarat dewleta Ebasî de heta ber wê bi çend sal hebû Muradê çare bi riya Masoniya ku tiştê ku Îdrîsê Bedlîsî û ew îmaratê di me Îmar jî ji katine kekê Ebdilbaqî. Gul sirr û esrarê dewletê Umewî ne. Cara yekemîn e gotina emîr dikeve nav zimanê erebî ji ku tê? Eşîrê diya min ji ji mîran e. Mîr ji kî ne? Mîr ji wê marê me gotiye, wê marê me gotiye mîr dibe mîrgeh û ji mîrgeh dibe emîril umara. Dewleta Umewî dewletek ne îslamî bû, dewletek xiristiyanî bû, xiristiyanê Nestorî ku Nestorios xelkê Mereşê bû. Yanê bingeha dewleta Umewî a ku li Endelusê ava bûye, li ser destê Ziryab û bapîrê Ziryab em in e, ne ereb in e. Kitabek berî vê bi dest min ketiye, wê kitaba niha li cem dostekî min e. Cem duşkî min xiristiyanî ye. Eger ew bi dest min keve, ew jî dibê ez mesûnî li alimî enewîrim enewîrim belav bikim. Dibê berî vê bi 100 salî dibê welatê navê welatê Erebo tune ye navê welatê Erebo. Navê xwe Bîlad el Furs e. Ji ji Tetwanê heta ji Xelîcê heta ji Tetwanê heta Bexdadê. Navê xwe Bîlad el Furs e. Û ez bawer dikim ne Bîlad el Furs e. Lewra jî mamoste Ebdilbaqî tiştê ku niha ji nû ve îadet kîtabet tarîx ji nû ve gerek dîrok were nivîsandin. Dîroka me Brîtanya nivîsandî li gel mala Haşîmiya destpêkê sûz dane wî tevî Churchill bi mureselat McMahon û Şerîf Hisên û paşê li Şerîf Hisên hatine teqlakirin û mala Al Saud anîne ser kursiyê ji ber ku sîstema petrolê derketî energî. Lewra jî dema ku Kurdistan û li şûna Kurda Memleket Hefîd, Mehmûd Hefîd şerê Brîtanya kiriye û Îbrahîmê Îbrahîm Henanû şerê Brîtanya kiriye, şerê Fransîyo kiriye. Dema ku me şerê ê ku vexwarine di şerê yekemîn de û Şêx Seîd wana hemû şerê Îngilîz û Fransa kirin, di wir de em li şûn xistin miletin din bi ser xistin. Kî bi ser xistin? Bi navê Ereba. Yanê çêkirina navek heye bi navê welatê Ereba li şûna li şûna me hatî bi nav kirin. Lewma jî Hadî li Elewî ya jî Hesen li Elewî hew her du bira divên me dîroka Kurda gih derew nivîsandiye ji ber ku ji me hatî xwestin gereke em ji nû ve vegerin ku Kurd di dîrokê de bi rastî dîroka wan. Gerek ji nû ve were nivîsandin. Lewre jî ez tiştê ku do dixim ez bawer dikim hinek hene li ser min dibên Zekeriya muzawada dike, Zekeriya çavkaniya bi nav nîne, Zekeriya ji nû ve dîrokekê ne wekî Cemal Nebiz û wekî Felekidîn Kekayî û wekî Mihidîn Kekayî û wekî Doktor Ehmed Xelîl wana ez wek wan naxivim wek Mamoste Heyder Umer lê Ez dibêm em wek nefşê no li ji ber ku ragihandina elektronî hemû tişta ji nû derdixe ser ziman ji ber ku tu nikarî pê tehekum bikî vêr dibên mena neql el kelîmê lê di riya di riya de sosyal medya de zî tê neqlandin lewra jî em fêdê ji vê tiştî dibînin û em niha vê ragihandina nû em muhawele dikin têkin xizmetê nefşê nû ji ber ku nefşê nû mamoste nefşê nû nare kitaba nikane bixwînê niha meselen o hawar ji di vir derê de nefşê nû nikane xwe ser red bike ev ededê kevin giş li cem me hene hemû kitab li cem min evesta û hemû tişt hene lê nefşê nû tu mecbûr e em ke niha em mecbûr e vano bixwînin û têkin ekrana mer'î el i'lam el mer'î tu vana biçûk bike û têkê xizmetê ev cîlê nû ev nefşê nû ji ber ku nefşê nû eger di vê demê de vê ragihandinê vê kitabino ne ne dar nekeve ser ekranê wê li şûn bimînê wê ekranê xelkê bi ser keve heta fedaiyot qenatên ezmanî wek El Erebiyê Hedes wek hemû niha çi dikin niha programnî bi kurtî yanê pênc deqe sê deqe da dixin û ragihandina xwe da dixin ser sosyal medya. Yanê kes nebûşe li hundir rûnê û li hember televîzyonê saetekê li muselselekî yan jî li qenatek programekî dokumentasyon dirêj têrkê. Mecbûr e telefon bi dest de di erebeyê de di ku de de hazir lê mêze bikê. Lewra jî gerek em vê tiştî bi dest xwe de hûnin û têkin xizmetê vê nefşê nû we illa em ê çûn bimînin. Her bijî her bijî Zekeriya. Spas gelek gelek zanyarê xweş bûn. Karekî niha behsa karê ku kak Zekeriya dikê ji ber hindî îlam bû tiştekî sethî wilo xeberê dibê bûyerê dibê û bi rengekî wilo dê xuyakirin û sehafa istiqsaî çêbû. Lê ceme ceme sehafa istiqsaî jî hê çênebûye û podcast çêbû wek te gotî lê êno xelk dema dikarê saeta li ber televîzyona rûnê fe li ku derê bê tu dikarê tiya xwe bixê guhê xwe de tu guhdarî bikê fe ji ber wê ke em wek tu dibêjê yanî em bi hacetî wê ne yanî ev ev karê got tu dikê saeta te xweş. Erê bêguman erê wele saeta we teva xweş ev e du saet kêm deh deqe. Me qedand ez ê bes vê talîqa vî xortê delal bînim komentara wî dibe pêşinyar Mihemed Dilî dibe pêşinyar ji Peyv TV weşanê bi zimanê din jî bikin wek Elmanî. Hema jana be ez ê banga xwe bi navê Peyv TV û ji dêvla hevalê xwe di Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan ez dibêjim Kî dikare zimanê Elmanî programekê ser Kurda pêşkêş bike, ew derfet cêr heye û ez karim xizmeta wî bikim, em û hemî hevalê me di yekîtiyê xizmeta wî bikin ku ew program her du hefteya carekê be, her hefteyê carekê, her mehê carekê be jî dîsa gelekî baş û bi zimanê Elmanî em hêvîdar in wê tiştekî baş be. Xwişka me Guhar Memo gelek spasiya me teva dike. Me vê telîqayê bixwînin paş re derfetê bidim û hersîka. Got her yek zor gotina dawî bêje. Dibê lê cîhanê de gelek millet dîroka me kurdan dizîne. Guhar Memo wiha dibêje, bi navê milletê xwe nav cîhanê belav dikin. Wek Ermenî, Turk, Ereb û Ecem. Bêguman yanî xwişka Guhar me ev anî ziman û ev rast ev heqîqetek e. Ew strana gote got Maria rast e ew Zîrek zîrek ew digot erê gelekana ereb û tirk teqlîda wê dikin rast. فاطمة هفالة ما فاطمة قال لك شالاك دبي ممكن نشر هذه المعلومات التاريخية عن طريق أفلام مصورة بمدة قصيرة على التيك توك أتباورم فاطمة قلت حسابي كونتا يا زكريا دادو بشو بنسر تيك توك أو هەمی ورن و بێگومان کارە دۆرانە کەک زەکەریا بەرسڤا تەژی بدێ. محەمەد ئەلی دبێ هەبوونا رادیۆکێ FM bi stranên Kurdî pir giring e. Ez barim radyo keyê li Bochum Arta ew hin cara diweşîne. Hewldanek me hebû em jî li Êsin bajarê Elmanya Êsin em jî radyoke û studyoke çêbikin. İnşallah ev jî projeyên me li pêşerojê nin di warê ragihandinê de. İbrahim Hemo di vî warî de Zekeriya karekî pîroz dike. Ji zû ve karê wî dişopînim. Her bijî Kek İbrahim û dîsa Kek İbrahim Hemo Zekeriya hevalê te ye ew qasî wesfê te Ez spasiya Mamosteyê min e, mamosteyê min e. Be her bijî her saeta te wî xweş. Baş e gelê camêra em ê her yek derfetekê bidin gotina xwe ya dawî bêjin ez ê destpêkê herim cem dektor bela û gotina xwe ya dawî derbarî roja rojnamegeriya Kurdî û bi gelemperî her yek du deqa derfeta we heye. Kerem bik dektor. Zor spas. Bêguman xelekek xweş bû. Bi dawî wek gotinek dawî ez karim wek got Mariya Xan jî amaje pê kir. Îro medya ne tenê malper û kovar in. Îro gelekî fireh bûye. Tevlî wê dibê jî tiyatro, drama, sînema ev hemû yek kare pê nameyê xwe û daxwazê xwe bigihîne dinyayê. Em hemû ji hev re diaxivin û em hemû çîrokê zanin. Em mihtacî ku dengê me bigihê ji derve. Ev a muhim e. Nimûnek eger ku derfet hebe ez ê bêjim ku karekî êrîşik plankirî li ser Kurda heyî, li ser nasnama Kurda heyî da ku nemînin. Te berî ne amaje pê kir mamoste Ebdulbaqî got belkî Midhet Bedirxan alîkariya Atatürk kiribe wî çavê. Mîr Celadet, Mîr Celadet Bedirxan. Ji bo tîpê, ji bo tîpê latînî ji bo zimanê. Ez vê nakim, ez karim bawer bikim. Ji ber ku her dem em war wilo ne ew me re wekî din e. Min xwendî di hewarê, di hewarê de Mîr Celadet bi xwe nivîsandî. Ew êrîşê ber bin ser me de ku em nemînin, nasnama me nemîne. Berî na min nemûnek anî ser mesela romanê wergirtina wê. Nûman nemûnek di ana beriya çendakî keça min hat ji min got, got baba em min muselselek ango Belê, muselselek. Filmek min dîtî. Bi zimanê Almanî. Ew xwe ser çend îsabat diştexilê, mucrimên ê tuccarên muxedîrat û tiştê wilo û serokê wa jî heyî. Her serê serokê grûpê serokê wê heyî û serokê seroka heyî. Got dibêjin Kurd in. Ez wilo wek bê pirs li cem min çêbû. Min got min got min got muselesel Almanî ye? Got e. Min got te lê nerî kî tê di kê çê kiriye, berhema kê ye, nîsana kê ye, çi kiriye? Derhênan kê ye belê. Min ev pirs jê kir, min got Tirk nav wa tune. Ji min lê vegeriya got got bereva zêdînê viye zêdînê viye wa Tirk. Min got hat hat fêm kirin. Perçak biçûçik diyalogek neqeba her sê çarka diçê dibê. De ez ji te bêjim ya bi çilo ev çilo derbas kirine. Çîrok malbatek Libnanî ji 1800 çi qasî kalkê wa hatine Almanya û ew zarokê we vir çêbûn. Wexta ku ji hev diaxivin dibêjin diyalogê de. Yek ji wana divê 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 Berlîn bidime bela ew ji min re bê ez ji waz karê xwe tê bikim bela ji min re bê. Ez ji serokê seroka dibêjî. Serokê seroka divê na ez nadim te ez ê bidim Elî. Got Elî ew jî weke min Kurd e. Aha. Yani serok Yani bu yek ji serokê Îsaba Kurd e û serokê serokê wa jî Kurd. Belê. Vê gotinê tenê derbas dike hundirê Film de. zîngî film û xelas. Ê temaşevan çi qasî ew ya çi cerîmê bike, çi diziyê bike, çi muxedîrata bifiroşe, ti tiştê pîs bike her bîrê wê bîrayî û ev a yekî Kurd. Rast. Tiştekî plankirî, tiştekî mumenhecê ser dişewilin derbarê wê na ya beramberê wê na medya Kurdî divê çêbibê. Wek ku berî na. Belkî Mariya Xan behs kir. Rexne gelkî lazim e. Rexne gelkî giring e. Lazim e derfet ji rexneyê re hebe. Bê rexne yanî başkirin tune û ku başkirin çênebû gendelî û genîtî çêdibe û ku genîtî û gendelî çêbû hilweşandin çêbû. Spas gelek mamoste Welat got tîşe bi me re bû ez ê derfetê bidim her du hevalê dîtir da ku ew jî her yek nerîna xwe bidin. Mariya Xan derfeta te ye got tu ji du deqa biaxive. Belê got. Saet xweş ser vê. Tebî bi ser tebî bi ser şaşê îro programê me jî wek me wilo westiyayê ka gerekane tu were. Saet xweş ser vê vê şevêrkê û bila em ne wilo negatîf bin em bêjin ragihandina Kurdî heye heye welew îro ez ne razî me ke jin ino karîbû sûreta jina Kurd weke ku em dixwazin bidê xuyakirin yan ser ser qedayê jina ku bisekinê ez wek vê tiştî ez gelekî ez ragihandina Kurdî neqd dikim lê em nikarin bêjin îro ragihandina Kurdî nîne jî em nikarin bêjin 100% karê xwe pêk tênê lê wek ku daîmen di Niha we got neşîda me yî got dibêje kes nebê Kurd in herin Kurd jîn dibin. Ez dibêjim em her û her hene û em her û her karin hewiya parastina nasname xwe jî bikin. Lê belkî em em carê dibêjin çima filan tişt nîne, çima jin divî divî warî de kar nakin, çima merakizê dîrasat û ebhasa nînin. Ragihandin li cem e xwe nawestêne û li va kesa nagerê. Wextê xwe biwestêne û bigerê bi seda jinê çalak hene, bi seda merakizê dîrasata hene, bi seda xelkê wek Zekeriya hene îro muzîka Kurdî diparêzin, dîroka Kurdî diparêzin, lêkolîna dikin, tişta dikin lê mixabin dûrî ragihandinê ne. Îro ji ragihandinê tê xwestin ku li va kesa bigerê û karê wa bidê ber çav, xelk bibînin, guhdariyê lê bikin. Gelekî spas Mariya Xan ya te jî xweştir kamê kek Zekeriya bînin şûna te na naxwaze were Zekeriya. Zekeriya derfeta te yê gotî jî got bi rastî xwişka Mariya pîça xwe dîno ser birînê ku ragihandina me Kurd ragihandinek berjewendî tê de heye. Yanê ragihandinek meyal e. Ê ku carina tu ser hizbî ye, partîtî ye û ne bes partî ye, heta ragihandina meselen Rêberiya Xweser gerek e eger tu ne alî yanê tu ne alîgariya wê Rêberiya Xweser bê yan jî a ku Herêma Kurdistanê tu tu siyasiye ne li gel wan bê tu di ragihandina wan de jî dernakevê. Li gor ku projektek li ba me ba te hebe jî. Niha bi rastî mamoste Ebdulbaqî projektek li ba me heye bi navê Ez-Zakira El-Mefqûdê. Heva jî bîranînek hindakirî li cem me Kurda çêbûye. Hev bîranîna em dixwazin vegerînin. Teban min nav lê kir bîranîna hindakirî lê bi komplo ve girêdayî ye û eva projektekî dîrokî ye nasnama miletê Kurd tê tê de heye tê xiyakirin. Te dît li cem Ereba dibên el ezmê til hewiyê yanê niha Ereb giş li xwe heyrîne. Xelkê Marûnî dibê em ne Ereb ne. Xelkê Misrê Ehmed Zahî dîroknasê herî mezin dibêje em ne Ereb ne. Misrî Amazîx dibê em ne Ereb ne. Li cem Ereba niha ezmê tewiyê çêbûye. Niha li cem me Kurda te dî niha birayê me Êzîdî û birayê me Zazakî û birayê me Soranî û hewkê jî Kurdistana jeopolîtîkekê perçe bike di bin navê di zemanê Elîha de jiyan dibê yanî zemanê Xwedê de jiyan dibê eke dewletek taîfî çêkê nizanê ku em di zemanê dewlê qewmiyê de ne dewlê dewleta netew netewperest de ne yani dewlê qewmiyê gerek di dewlê qewmiyê de biîşê tu dest ji ji bîr û bawerî xwe û mesele zarava tu bi zaravakî cuda ye yan jî tu bi bîr û bawerîk cuda ye yan jî tu bi îdeolojiyek cuda ye yani heta em gihîştin partiyên me dewlê Barzanî û dewlê Ocalanî çêbû yani heta sîstema hemû jî xetertir e lewra jî projektek li cem min heye dîrok nasname te yê rastî ji ber ku nazariyet li ume li ser çar pênc bingeha yek jê ziman e dîrok e turas muşterek tarîx muşterek ey reqîb e û erd e evna evna esas ne. Heta ku tu bibê hevû netewek tu dema ku tu na te netewek nasnama wê û dîroka wê te dest jê berdo tu çûyî bi îdeolojiya xwe girdo te çûyî bi xwedê xwe yî biçûk girt ya te çûyî bi yekî wek Şêx Adî berî wê bi 1000 salî derketî dîrok te ji wê kevintir heye. Lewra jî projektekî li cem me hebû min digot ez ê kêfxweş bim ku Unîversîteya Hewlêrê yan jî a Duhokê yan jî a ku herêmê me Qamişlo bi rastî vê projektê bi dest xwe dayînin û bingehek dîrokî bi rastî tê de heye. Ji ber ku tiştekî me di dîrokê de hindo bûye Zekir el Mefqûdê nasnamê me tê de heye. Em ê xwe keşf bikin em kî ne. Ev pir pir muhim e. Lewra jî niha meselen Alman dema dibêjê eger sînorê xwe ez azad bikim bi Fransa re, bi Spanya re, bi Polonya re lê ez zanim kelepîrok û kulturekî Alman heye. Hindo nabe. Bila tim sînor vekirî wê. Lewra jî ez dibêm Kurdistanek jeopolitîkî ji min re ne muhim e. Kurdistanek kelepîr û kultur û nasnama min hindo nebe. A ku ez zanim balafargeha Stenbolê ji navê alan ditirsê. Heva girîng ji min re. Lewra jî ez dibêm ez ê hêvî dikim ku ragihandina me û ya jî saziyê di me guh medin û bi rastî jî em di vê warî de em sosyal medya di xizmetê xwe kin ku sosyal medya jî rolekî pir girîng dîzê el vê dibin el îlam el elektronî û em jî karin destê xwe bi hev didin ku em konibin vê nasnameyê jindo serrast bikin. Gelekî spas kak Zekeriya her bijî. Ser axaftinê te silav û rêj bo we teva. Ev kek Ebû bes ez ê vê bînim Ebû Serwet Mele dibê hel teskun fî Medîn têsin. Na birayê ezîz ez li Oslo dimînim. Ji mêj ve li Oslo me li Oslo dimînim. Lê hevalê me li Êsin in. Yekîtiya me ya giştî ya nivîskar û rojnamevanan bîrewa ku li Êsin heye û ew piraniya hevalê me li wir in. Ew çalakiyê xwe li wir dikin û têkiliyê me jî bi wan re heye ji ber ez serokê yekîtiyê me. Spas ji bo hersê mêvanên ezîz, ji bo Doktor Welat Muhammed, ji bo xwişka hêja Mariya Abbas û Zekeriya Dado birayê ezîz û silavek taybetî ji bo hemî kesên ku ji me re nivîsandin û di komentê xwe nivîsandin û pirsê xwe kirin û bi taybetî xwişka me Fatma ya ku li Kurdistana Başûr îro ro silav û rêz ji bo wê û ji bo hemî kesê li me guhdar kir û li me ji me re nivîsand. Ez dikarim bêjim bi navê xwe û navê Peyv TV û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya ez spasiya we dikim û ji we re bêjim şeva bimîne xweş û careke dî roja rojnamegeriya Kurdî li we pîroz be. Şev xweş. Li we jî pîroz be. Spas we. Şev xweş û bi xatirê we.